Çavê bû. Bahar bû, bahoz rabû, mezna dilêm xerabû. Bahar bû, bahoz rabû, mezna dilêm xerabû. Derdim olo, lo dilim o, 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 derdim olo, lo dilim o. Min xeherî nedît ji evînê, ji vê jinê, ji vê dinyayê. Min xeherî nedît ji evînê, ji vê jinê, ji vê dinyayê. Bahar bû, bahoz rabû, mezna dilêm xerabû. Bahar bû, bahoz rabû, mezna dilêm xerabû. Derdim olo, lo dilim o, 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 derdim olo, lo dilim o. Roj baş, siba bixêr temaşevanên hêja, îro 19 Gulanê ye, rojeke taybet e. Di vê roja taybet de siba bixêr û silamet bê hûn bixêr hatin berê ekranê xwe careke dî. Îro dîsa me got em ê ser mijarên baş biaxivin de îro me got rojeke taybet e. 19 Gulanê em bêjin bibîranîna cejna bibîranîna Atatürk spor û ciwaniyê li ser xêrê bê ji bo hemû ciwanê me pîroz û bimbarek bê ji bo welatê me bimbarek bê. Di 19 Gulanê de çawa em bêjin Atatürk ev roj ji bo ciwanê Tirkiyeyê em bêjin diyarî kiriye, em jî li ser giringiya vê rojê bisekinin. Em ê behsa vê rojê bikin. Ciwan çima giring in, spor çima giring e, çima rojeke ewqas taybet ji bo ciwanê me, ji bo gencê me, ji bo xortê me hatiye dayîn wek diyariyê. Careke dî em bêjin 19 Gulanê cejna bibîranîna Atatürk spor û ciwaniyê bi xêr bê. Ser xêrê bê ji bo hemiyan re pîroz bê em bêjin û em dest pê bikin dawiya heftê dîsa bi kelecaneke xweş, bi muzîkeke xweş, bi dengê Dîlan Yaşar me dest pê kir. Em ê îro behsa sporê bikin, behsa çîrokên serkeftinê ê sporê ê ciwanan me bikin. Mêvanên gelekî hêja li stûdyoya min in. Wekî her hefte hûn dikarin peyamên xwe ji min re bişînin. 0506 567 53 62 bi vê nimrê jî hûn dikarin silavê xwe, hêviyê xwe Hûn ji min re bişênin, pirsê xwe hûn karin bipirsin. Îro cejna we ye, em ê bi hevdu re cejna we ciwanan pîroz bikin. Wê demê ez we nedim sekinandin, kerem bikin ez mêvanê xwe bidim nasandin. Ez dixwazim ji muzîsyenê xwe dest pê bikim. Hûn bi xêr hatin. Dengê Dîlan em bêjin gelek spas dikim ji bo strana. serdana te. Zülfü Kartakül tu bi xêr hatî serçava hatî. Saim Erten tu bi xêr hatî. Ali Ekber Ergün tu jî bi xêr hatî serçava hûn hatin. Em ê piçikî we bidin vî alî zeberê xwe bidim ciwana. Ê baş e. Em bêjin Fatma Nursev Akaltun tu bi xêr hatî serçava te hatî. Spas dikim. Tu çawa yî baş î? Rindim pir rind bûm kêfxweş bûm TRT Kurdê ekîbê min mîvan kirim pir spas dikim e. Em jî spas dikin îro roja we ye cejna we ye ku em ê bi hev dû re pîroz dikin. Erê. Spas mala te ava. Murat Akaltun ew jî hem tu bavê wayî hem tu antrenorê wayî û hem jî em bêjin antrenorê tîma neteweyî yê kickboksê yî tu bi xêr hatî ser çava te hatî. Xêr e Xwedê li we be. Tabî Îro roke pire xweş e. Tabî yanî ciwanê me, gencê me îro nozdey tabî Mayisê cejna genca pîroz be. Va roye yanî ku ji me re çêkirî tabî serokê me Atatürk em ji wî re pir spas dikin. Çunku hatina me ser piyê gencan e. Ê ku genc Çiqas rind em vanan ra rêber bin, çiqas rind van ra tiştê xweş ku em hokin, tiştê rind ber van xin, tiştê xweş em ber van xin, vê boy me jî, hatina me jî wiqas xweş be. Tabî ez li Stenbol bûm. Niha li Stenbol jî Dünya Kupası dewam dikî. Boy wî havî me got îro cejna gencan e. Federasyon Başkanê me jî Salim Kaycı serokê me wî jî pir pir silav kir va royê xweş. Dolayısıyla li vê derê ez pir kêfxweş bûm. Xwedê ji wey riza be. Gencê me pire bi qîmet in ku em gencê xwe çiqas qîmetê pê din, çiqas jê hez bikin, ji wana çiqas qîmetê pê din, em qîmetê aslında didine xwe, didine geleceka xwe. Boy wî avî erê, boy wî avî nozdeyî Mayisê cejna genca pîroz be. Spas dikim û Muhîttîn Akaltun tu jî bi xêr hatî ew jî sporvanê neteweyî ye. Tu çawa yî tu baş î? Baş im ez spas dikim ez jî ez jî hîro êd min e walla 19 Mayıs e ez Valla xweş ez çi bikim valla heyecanlan bûm. Tabii gencin. Hêjî destpêkê normal e. Erê gencin. Îro cejna wê qet xem nake. Yani aslında îro ku heyecan heyecan beyîn xweş e. Ne cejnbûn ne heyecan e. Wisa ye kêfa me. Cejnbûn defa îro defa wana ye yani. Îro kêfxweşiya wana ye yani. Îro roja ciwan. Roja ne weke wana wana îro. Em ê bi hev re pîroz kin hêj wextê me heye qet meraq nekin em ê civatê bikin. Ê baş e Îzzetîn Karaaslan mamosteyê werzîşê tu bi xêr hatî mamoste. Sax be spas gelekî sax be Xwedê ji we razî be. Em baş in spas hûn jî baş in. Em jî baş in. Ji bo keda we û ji bo xebata we em spas dikim bi rastî kedek bi qîmet e. Ez jî wek mamosteyê sporê dikarim vêya bibêjim nozdeh Gulanê li tevahiya ciwanê me pîroz be. Bîranîna Atatürk spor û ciwaniyê cejnek hêja ye. Ji bo ciwanan hêja ye û kesê ku qedir dide civana di vê civatê em wan jî silav dikin û wekî din tişkî em bibêjin hûn sax bin. Em careke dî we demê em bi giştî bêjin wekî we jî got nozdeh Gulanê cejna bi bîranîna Atatürk spor û ciwaniyê careke dî ji we hemiyan re pîroz bê. Em ê îro bi hev re pîroz bikin lê tenê em dixwazin ne behsa vê mijarê tenê nekin em dibêjin ya spor. Gelo spor çi ye? Em ê li ser vê jî bisekinin. Divê însan çi bike? Hem siheta xwe ve hem ji bo başiyê ve dema em dibêjin spor çi tê bîra me? Bi destûra we bila hinekî kelecana zarokan jî kêm bibe ez ê bi mamosteyê xwe dest pê bikim. Bê mamoste em ewqasî her tim dibêjin spor. Em diçin doktor dibêjin spor. Em dibê em ê diyetê bikin dibêjin spor. Hema çi tê ber me em dibê spor. Lê dema em dibêjin spor belkî ê mêra bêhtir futbol tê bîra wan. Ê me jinan jî di nava malê de em hinek dimeşin. Meş tê bîra me. Ka spor çi di nav xwe de dihewînê? Destpêkê de em bi vê dest pê bikin paşê em berdewam bikin. Sax bi spas. Berê em pênasiya sporê bikin yanî bê spor çi ye? Bi rastî spor Tenê ne îro, di jiyana mirov de ji roja ku mirov hatiye em ê ser rûyê erdê heya ku koça bi dawî spor heye. Yani îro kesekî ku di malê dixebite jî spor e û kesekî te dî di di beşên sporê de jî eleqedar dibe ew jî spor e. Lê bes tenê ne Em ê bêjin pêşwaziya pêşketina futbolê yanî. Ya xweparastina sporê jî heye. Em ê bêjin lîstika sporê jî heye. Di nava civatê de lîstik gelekî muhîm e. Ev jî bi sporê ve girêdayî ye. Wek em dikarin bibêjin spor çalakiyek laşî û û a derûniya mirov e. Yanî him ji bo laşê te spor baş e, him ji bo derûniya te. Yanî ji bo em vêya psîkolojî gelekî önemlî ye. Yanî pêwîst e. Veya jî mere li ser wê bisekine tenê mere nikare di di dibistana vi girê de. Mere bi civatê jî vi girê de. Îro kesek karmend jî di warê sporê de xebata wî spor e, ew jî spor e. Yani em dikarin bêjin livandina laş wextê ku tu laşê xwe bilivîne waya dikeve em ê beşa sporê. Belê, lê belê spor bi tena serê xwe ne ev e. Em ê wêna jî behs bikin çend beşê wêna hene. Ez hinekî jî behsa em çîroka ciwana em bikin. Hûn dixwazin ez bi we dest pê bikim. Em hinekî jî we nas bikin di wê navberê de. Murat Akaltun antrenorê tîma neteweyî yê kickboksê ye. Çawa me got pênasiya sporê di nav xwe de gelek tiştan dihewînê we bi kickboksê dest pê kiriye em bijin. Yan jî hûn çawa we nas kir? We çawa dest bi vê sporê kir heya ku hûn îro rê nîşanî zarokê xwe jî didin? E tabi yani na tabi mamoste jî qala sporê kir. Yani spor bînê nên bînê avê gerez tim di heyatê meriya ve de tim merî sporê bike ku tu çiqas sporê bikî spor ji laşî merî re wiqas rind e. Yani Xwedê ku însan çêkirî ser şixul çêkirî. Mesela ku însanek şixul neke ku însanek rakeve heftekê nelive wê însana bimre. Bo wî avî tim şixul rind e. Tabii ku ku hate ser min jî mesela salê min 52 ne. Min şeş salî min dest spor sporê kir. Şeş salî. Erê şeş salî. Tabii pêşê me tekvando dest pê kir. Tekvando işte zarokun da genç bûn de mezin bûn de me de me de siklet hey. İşte dibê mesela zarok minik dibê ê çûk zarokê çûk. İşte dibê mesela yıldız zarokê tişkî mezin genç zaten ciwan. Ê mezin jî yani diyelim ki çar siklet hene. Ê wa çar siklete de tabii Me 16 sala me 16 sala li wê derê li hev xist. Yani me spor kir. Spora tekvando. Erê tekvando kir. Li wê derê tabii hem sikletê zarobûn da, hem sikletê ciwanbûn da, hem sikletê mezûn ba. Me li wê derê tabii em bûne şampiyon. Me bûn şampiyon şunda tabii dura jî kickbox. Vê çaxê hînê kickboksê bû sal 94 û falan bûn ya 93 bûn. Niha federasyonê başkanê me Salim Kayıcı jî vê çaxê esas ew jî tekvando da bû. Vê çaxê tabii derbasa wir bû mabênê me û wî pir xweş bû yani. Yani kê we bire tekvandoyê bavê we dayika we em bêjin Birê min na Selamî ew li Amerîkayê ew jî muzîsyena me Min û kekî me meşhûr kir, me zor kir tişkî ez jî muzîkê fehm dikim, ez nêv muzîkê de mezin bûm. Wî tim tevî muzîkê dikir ez diçûm dihatim. Feqet wî digot pir xwe mede ber muzîkê, tu got here sporcu be. Yani hûn ji malbateke hunermend derketine. Kekê min î Selamî Aqaltûn wê çaxê bi destî min girt. Em Mêrsînê em birine sporê. Tabî rehmetî bavo em nebirû bime cem bavê xwe şor bikire. Yani bavo ji ber wê me pirs kir te dî malbatê me piçekî li hember. Aynî aynî warge ku bavê me hebî me konu me şor bikire. Tabî boy me tiştî hanî ku nikam ji bavî xwe re bigota me ji rehmetî ji diya xwe re digot. Tabî yanê ku me birî sîporê yanê ku me bi sîporê nas kirin dayî. Tabî birêy me bû birê birê minî mezin Selamî abê. Ez destî wî jî paş dikim li vê derê Xwedê ji wî riza be. Wargî me bi dest tabî me bi tekvando dest pê kir. Dû re jî ez derbasê kickboxê bû. Kickboxê jî ez şeş heft sala Me musabiqlik kir yanî sporculik kir. Dû re jî em bûne mamoste. Li wê derê jî hêdî hêdî işte diyelim ku li wê derê qedeme qedeme ya mesela li evê me de işte yardımcı dibê mamoste yani antrenör. Dû re tu dibî bi antrenör, dû re jî dibî teknîk direktör. Ê me aşeme aşeme em hatine vê derê tabî 46 sal in em nêv sporê de ne. Tabi sporê me yani kickbox sporeke pire xweş e. Mesela diyelim ku dê bav zarê xwe ji to dixwazin. Mesela tu dibê bira zarê min. İşte bira bi terbiyali be, bira bi ehlaq be, bira mezinê xwe zanibe, bira çûkê xwe zanibe, bira zanibe rûne, bira zanibe rabe, bira sosyal be, bira özgüvena xwe hebe. Ku çû derekê bira kanibe xwe tişta îfade bike ne werge yan li ser nigê xwe kanibe bisekine. Em hemû dixwazin zarok. Erê yanê mesela boy wî havî li vê derê yanî ku me sêr dikin mesela dê bav dixwazin bira zarê xwe wa bûn yanê em gî war dixwazin. Ê kickbox işte vê dide meriya. Mesela ku zarê ku bi dest kickboxê dikin Pêşî em dibên ku ku em teve hev nêv qurala de em kanibin bipeyvin, kanibin tiştekî bikin, kanibin hev re şorê bikin. Li wê derê mezinbûn, çûkbûn, wê derê sevgî, saygı, li wê derê dîsîplîn heye. Çira? Li gor hin rêzika Erê li wê derê mesela rêber e yanî rêber e tabî li wê derê rêber e yanî ku zar tên mesela em tên pêşî dîsîplînê dibin em dibin ku binê va yaşamê we yaşamê we de ku hûn dixwazin tiştekî rin bin ve de ku di mektebê de tiştekî rin bin veya ta hûn dixwazin sosyal heyatê xwe de statuyeke xwe tiştekî din bigirin li vê derê dîsîplîn şart e. Şixul şart e. Li vê derê îlke prensîp şart e. Ê va bi çi dibe? Va bi şixul dibe. Va bi çi dibe? Va bi qural qeydê dibe. Bi dîsîplînê dibe. Va bi dîsîplînê dibe, va bi ehlaq dibe, va bi îlîşkiyê însana dibe, va bi şorkirinê dibe, va bi radbûnê dibe. Boy wiha bî em pêşê yan van ra Terapiyê van dikin, em vara şorê dikin. Em destî wan digirin. Em dibên ku binê kun vê sîporê bikin, sadece ne li vê sîporê. Jiyana we jî wê birêk û pêk Jiyana we jî, heyata we jî, sosyal heyata we jî ku çi ye se, wina wir jî tiştekî rind bin. Ama li vê derê ku hûn dikê tiştekî çêkin, Geres tiştekî xweş çê bikin. Ku tiştekî xweş çê nekin û nikarin werine derekê. Mesela zarok mektebê dixwînin ne werge. Ku zarok şixulê xwe yê dersê nekin. Ku mamoste gudarê nekin. Ku li wê derê dersê gudarê nekin. Ku li mektebê dersê xwe nekin, ödevê xwe nekin, me kanibin tiştekî qezenç bikin, kanibin derbas bin yani. Ama li vê derê Esas tiştî ku dikê bibe şixul e, dîsîplîn e, Divê em dîsîplîna xwe hê jî hebin. Tabî li ehlaq e, li vê derê qural qaîde ye. Boy wî havî kickbox yanê bînê okyanusê ye. Ku tu dikevî hundir tabî serxweşî bînê okyanusê. Tabî em ê behsa kickboxê bikin. Ka çi ye, Boy wî havê çawa ye? yanê kickbox yanê me wanî dest pê kir. Boy wî havî rin biku me kickbox kirî. Rin biku me sîpor kirî. Hîro jî işte mesela cejna cîwanayê. Hîro em pir kêfxweş in. Em dixwazin ku gencê me tim tiştê rin bikin. Em jî bi wan re kêfxweş bin. Em jî bi wan serbilind bin. Tabî. Newsa ê baş e. Mamoste mamosteyê min pir tiştê xweş gotin. Got spor xwe baweriya me tînê, dêlê ku em xwe nas bikin, rêzdariyê didê me. Hûn jî mamosteyê werzîşê ne û hem jî hûn niha li dibistanekê midûriyê dikin. Hem ez dixwazim hûn behsa xwe bikin, çîroka xwe bikin, em we jî nas bikin û bi rastî spor çawa dihêlê ku em xwe nas bikin, we çawa xwe nas kir? Çawa we dest bi sporê kir? Ya spor mesela ez ji ez ji gundehê Şeriyê yê Qosera Mêrdînê me. Dema ku min bi sporê tekîldar dibûn dê û bavê me bi wê çavlê nenerît yanî malbatek rehet bû wextê te spor dikir tiştek nedigotin lê bes Ji we mêra re tiştekî nabêjin heyran. Lê mixabin hinekî ji bo Ji aliyê keçika ve Na na keçika ji edem tiştekî nabên ya. Jin jiyan azadî. Ez ê bîstik din ji Fatma bipirsim ka di zehmetiyên çawa re der. Erê. Wextê tu sporê diki mesela niha tişta ku di dilê me dimayî Em di zarokê xwe de mesela em li ser disekinin. Belê. Ji ber em jê jê dûr ketin ya yan em ê em jê mehrûm mane em dê bira zarokê me jê mehrûm nemîne. Wext bê ji xwe were bibe mesela keçên me wextê ev keçanê me yê ji sporê mehrûm mane zariyê wan wê jê ne mehrûm bi wê vê ji me jê mehrûm mam ama bira zarokê me mesela. Belê. Ji ber vê hayî mesela niha di di civana gişa de ya xuyayî dê û bav tirsa wan ev heyî divê mesela wê her sporê bi çi be? Wê kêrî wî çi bê? Tema em em zanin mesela kesê di nava sporê de em zanin ji bo ahlaq baş e, ji bo kom û civakê re girîng e, lazim e, baweriya wî bêvtir tê. Em vana zanin lê bes ew malbat nizane. Îja ew malbatana em ji wan re dibêjin yani em di bîra wan tînin û hûn veya bikin wê baş be. Îja divê wê zarok bibin çi? Wê bibe çi? Yo dema sporê bike wê bibe çi? Wê bibe mamostê sporê. Wê bibe mesela em ê bibêjin wê bibe rêveberiya sporê bike. Wê bibe antrenorê sporê. Ê vana ji xwe giş tê lazim in. Ew bêtir bi alî aborî lê dinerin. Rast e wek kar lê dinêrin. Wek kar lê dinerin. Yani wê çi pere qezenç bike. Maaşê wî çiqas e filan. Belê mixabin were çêdibe. Yani em em veya dibêjin spor tişkî baş e, zarokê xwe mere bişîn sporê jî baş e. Ha lê ev heye mesela li gelek devera dibe kî dem tune ya jî wext tune ya jî kurs tune ne ya jî em ê vêj derfet tune ne. Bi rastî li her derva devera Tirkî de di saziyên em ê bêjin yê ciwan û sporê de, midûriyeta ciwan û sporê de û qaymeqam û valî û şaredariyên mesela wî bajarî ve karê sporê dikin. Wisa qursa vedikin. Qursa vedikin û bê pere yanî em ê bibêjin mesela ez karim mînakekê ji Qoserê bidim. Niha mesela midûriyeta Qoserê ya spor û werzîşê de Birêz Mehmûd Axdax em wî silav bikin. Silavan bijî. Û qaymeqamê me Abdullah Şahîn mesela em silavê xwe ji bijî dişînin bi rastî projeyek wan ê wisa heyî niha dest pê kirine kesekî avjeniyê nizanibin bira nemînin. Bira her kes avjeniyê zanibin. Û li Mêrdînê jî behar tune. Belê belê av tune. Rast e. Lê avjenî girîng e. Yanî ava xwezayî kêm in lê belê bêtir li ser birka tê meşandin. Mesela kesekî avjeniyê nizanibe bira nemîne, projeyek heye li dor 8000 kesî wê hînî avê bikin. 8000 kes. Ev jî tişteke baş e. Mesela min ji mamoste Mehmûd re pirsî min got çixwest çend antrenorê we hene? Yanî got 22 antrenorê me yê fermî hene û 45 antrenorê me yê kursan de hene. Got yanî wextê tu bala. Ji aliyekî ve jî kar didê wan em dikarin bibêjin. Kar didê wan mesela kesê ku spor xilas kiribe di wir de ji xwe re em ê bêjin karekî dike û û û her beşa de mesela îro em tenê dibên yanî çi beş heye ev wextê ku di qala sporê dibe di serê me gişa de futbol zaten zarokê me em cana ji wan dibêjin yani tu topê zani bilîzî ji bo tîma mektebê Dibê mamoste ez Mesî me ez çawa ez gelekî baş im ya jî ez Cristiano Ronaldo me lê bes zarok giş dixwazin yani kesê ku tê naskirin bêtir futbol ama tenê ne futbol spor e. Mesela me got ya mesela mamoste jî behs kir ev spora ku ew dikin spora xwe parastinê yî. Spora xwe parastinê bi rastî ji bo qîza ji bo keça tişkî gelekî muhîm e dibêjin. Em em jin hemû zanibin ne wisa? E zanibin yani kickbox, tekvando, aikido yani ya Sporê xweparastinê mere qîzê xwe bişîne ji bo qîza gelkî baş e û û gelek beşê din jî hene tenê ne futbol yanî basketbol, voleybol, handbol, badminton, kort tenîsê yanî golf, boçe, beyzbol yanî 65 federasyon hene. Belê belê. Erê. Li Tirkiyê aktîf in. Erê 65 federasyon hene spor gî rinde ye. Tişkî were heye îro kesê ku di xwezayê de dijî mesela yê li gunda yê li bajarê biçûk yê li bajarokan Yanî bêtir ew fizîka wan, laşê wan bêtir nêzîkî sporê yî. Ji ber xwezaya wan spor e. Rast e. Ew kesana wextê Em îja. bi xwe bi xwe antrenmana dikin. Belê belê Barim ji ber belê vê belê. ye. Wextê dê û bavê wan kesana pêr eleqedar bibin yanî zarokê xwe re tekîldar bibin û wan sewqî em ê bêjin ber bi sporê bişînin ew zarok wê zû pêş dibikevin. Yanî ji ber vê yekê ez dibêjim heta ji dest me bê Yanî îro keç bijî, kur bijî di navbêra wan di mere cudatiyekê nebînî û wan wek hev bibînî wan bişîn sporê wê ji bo ji bo civakê serkeftin be. Mesela wextê em bala xwe didin civakê Ewropa em vê ya civata Çînê ya Rûsyayê pêşketina wan piranî li ser civanan sekinin û li ser sporê sekinin. Ême ne were ême ji ciwanan dibê veya neke weya neke. Em piçekî hê jî wisa wek kevneşopiyê xwe tev digirin. Belê belê. Bi rastî wana ew kevneşopiyana ji wî wextî re hewce bû lê îro ne hewce yî. Ne wisa lewra êdî dinya bûye global em dikarin wisa. Belê belê yanî ji xwe zarok ji di teknolojiyê ve girêdayî ne. Îja ev jî heyî dema ku tu zariyê xwe em ê vên bişînî sporekê bi sporekê meşgûl bibe ew ji teknolojiyê dûr dikeve. Rast e. Hinekî Tiştên nebaş dûr dikevin. Tiştên nebaş em em dibêjin e, rast e mesela ji bo giyanî yani ji bo ruhê însan ji bo laşê însan spor tişkî gelekî baş. Mesela tişkî din dikarim bêjim dema ku kesê bi sporê bi tekîl tekîldariya wî hebe û kesê spormend be li gorî hevalê xwe yê di emrekî temenekî de. Çend salî tu dibêjî? Mes wextê emrê xwe dibêjî, dibê wew ya ma tu ciwan mayî. Tu qet nîşan nade Tu dibêjin. xuya nakî heyran rast dema gi laşê te bedena te giyana te li ser xwe be û bi sporê tekîldar be wê were xuya bike yani. Ez barim muzîk jî sporeke ne wisa Zülfü em wisa bêjin em muzîkek Ez guhdar bikin. tiştekî bêjim îzna te xwişka min. Na tabî sporciyê me sporciyê Xelîl yê belediyesî ê Urfê ne. Başxanê me Mihemed Can Polat e serokê me. Ew jî sporê pir destekê dide ez wî re pir spas dikim. Qulûb başxanê me jî Mihemed Tatlî ye ew jî sporê pir hez dike. Gava dînî strana xwişka min pir ecibandî. Ji wan jî pir pir silav dike Mihemed Tatli. Ji ber jî ez silav dikim kekî Mihemed Tatli gert însanekî pirî baş e ji sporê pir hez dike. Spor kulturiyek sebik û vebe çêbe pir şixul dike. Hem belediye başkanı Mihemed Can Polat hem jî kulub başkanı Mihemed Tatli ji wan spas dikim. Silav dikim ji wan re. Baş e. Wê demê ez biçekî bidim sekinandin we behsa tiştên xweş kirin. Piştre em guhdarî bikin. Ez berê xwe bidim Fatma. Fatma tu 19 salî yî û tu bûye yekemîna dinyayê jî, şampiyoniyê te jî hene û tu çawa dest bi vî îşî kirin? Tamam bavê te di nav vî îşî de ye lê te dî em jin piçekî ji xemilandinê wan hez dikin. Em ji tiştên wisa em bêjin bêtir bi tiştên wisa re eleqedar dibin te berê xwe daye sporê. Tu çawa bi vê sporê te dest pê kir? Îzne te berî tiştek bêjim. Helbet kerem ke. Van kî zanin ku zemana berê topluma me de kîsika keçikara spor çî şexa dibin. Ji her tiştî re digotin ne tenê sporê. Ez şansli bûm ku bavê min nêvarge bû. Bavê min got spor bike. Min ser min disekinî bû. Ez şeş salî bûm siftahî tekvando kirin. Mamoste me bavê min ye. Dûra ez deh salî bûm me kickboksê dest pê kir. Niha hala dikim e. Bu Avrupa Dünya Kupası Avrupa Dünya Kupası cîhanê şampiyonu bûme. Dixwazim ku cîhanê şampiyonu bibim. Ez singî xwe bilind bikim bavê me, diyê me, velata me. Îcar jî ew ê jî bêje. Nihal Riha Fatme Uluslararasiyê de î tek bî şampiyon Fatme. Li Rihayê. Erê yani wê derê wê jî bêje. Pir serkeftineke gelek baş e. Fatma jî got min şeş salî dest pê kir. Mihedîn te çend salî dest pê kir? Ez jî çar salê bûm. Çar salî. Ji malbatî bi emrekî biçûk we dest pê kiriye wisa xuyayekî dike. Çar pênc sal ew me jî sîftahê tekvando bû. Çar pênc salê tekvando kir. Dîsa kickbox vebû. Cem bavê xwe jî şeş heft salê bû kickbox dikim. Ez jî çûm Îstanbulê re Dünya Kupası Şampiyonası hebû salê berê. Orada şampiyon bûm. Dîsa Türkiye Şampiyonası hebû salê barê Mardin'de. Burada şampiyon bûm. İşte mamoste jî got Pirs kin pirs dikin spor çi ye min re dibine futbol. Ma tenê ne futbol tine. Yani ji ber Ma ê kickbox hey, judo hey, tekvando hey, gî hey. Min re dibine tenê futbol. Ma ne tenê futbol tine. Ez vaya dibêm min re dibine kickbox çi ye, ev çi ye, boks çi ye. Ez tenê futbol zanim. Ez jî dibêm tamam tu zanî ez ez çek nizanim. Ez xwe bi te re nawestînim. Erê erê erê. Yani êdî rêyeke wisa parastiye em dikarin bêjin Mihîdîn. İşte Tu jî wisa dest pê kir. Berê di malbata we de ez bawer im emrê biçûcik de hûn dest pê dikin. Erê. Ji sê sal pê ve êdî pêşî tekvando destpêka we tekvando ye. Ev jî nîşan dide ku em ciwan li pay dê û bavê xwe diçin. Yan jî mezinê xwe em bêjin ne wisa? Wisa. Gotinek wer heye te dî em divên bi quncirê zariya xwe digirin û dibi kar ya jî em ê vên dibi sinetê wî çi bi bi xwer dikişînê bi xwer kiş kiş dike. Bi xwer kiş kiş dike. Îca ew jî mamoste were kirî dema rast wexte ez jî mamoste sporê min lê weleh ji te rastî bêjim zarokê xwe were ez tam em wan dişînin sporê ji bo ji bo laşê wan ji bo bedena wan em dişînin sporê ne yanî Îlla kî bira te dî bira pêş dikeve bira bigê mexsedek mezin lê bes mesela di antrenortiyê de ew tune yî ew antrenor ye tê bira zariyê min pêş dibikeve. Bi çavekî dî dinêre. Na mesela tabî deste ramse kurkekî î têrûçik jî heşt salî ye. Murat Can. Na ew jî me sêr dikî ew xeyîdî dibe dibe te ez çira nebirim. Bila ev jî were astekê me biskî. Erê erê got jikî tu mezin be yanê yanê Nîsana 23 de ew roya we min got. 23 Nîsana 23 de min got ez e Edîbe xwişkê xwe Edîbe re bêjim e. Na bi Edîbe bana teke. Navê Murat jî ez ê bakmê de. Erê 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 Murat Can jî tabii îsal Tabî me got ê me niha mesela diyelim ku zarî heft salî û neh salî. Li mesela şampiyona wan jî em dibên zarî çûkî çûk. Li wê derê işte heft û neh salî li Antalyê vê ocaxê de nozdeh ocaxê de dest pê kir li wê derê bû şampiyon Türkiye şampiyonu. Ew jî bûye şampiyon. Erê erê Bi malbatî şampiyon. Erê erê ew jî Em ê bêjin ew malbata şampiyon e. Spas dikim. Tu zanî tişkî were tu em karim bêjin wextê dema mamoste dar xebatê ew zarokê mes 4 salî 5 salî wê wan bibe qirêşê wan û dema wî tuneyî divê ma ji derbas bibim qirêşekê ya ji bibe bila bi min re were yani were çêbûye dibêjim. De baş te got Murat Can ne wisa. Wê demê Murat Can em silavê xwe ji te re dişînin, em hezkirinê xwe ji te re dişînin. Îşallah careke dî em ê te jî bigirin. Qet meraq neke. Em söz bidin te. Heya sala pêş me em te bigirin. Baş dibê. Te ji derdekî mezin xelas kirin. Me barê te sivik spas dikim xwişka min. Me barê te sivik kir. Baş em li muzîkê te guhdarî kin. Paşê dîsa em ê vê sohbeta xwe şermek Ama bira va muzîka ji kekî Mihemed Tatli re were. We pir ecibandî. Pir pir ji we hezkirî ez jî ji bêjim yani. Ê baş e waye we got Murat Can Tatlı ne wisa? Mehmet Can Mehmet Tatlı. Mehmet Tatlı em şaş nebêjin. Ji bo muzîkjenê me gelek silav şandine û gotiye ji wan min pir hez kiriye em jî li dengê we guhdarî kin. Kerem kin. Spas dengê we her li dinê bê mala we ava baş e ji Rihayê ji min re peyam hatiye Mehmet Tuncel şandiye dibêje ez gelek silava li hemşeriyê xwe dikim ji Rihayê her tim ji me re ew jî silava dişiyênê mala te ava keko spas dikim 19 Gulanê cejna bi bîr anîna Atatürk spor û ciwaniyê jî pîroz kiriye a me tev de pîroz bê a hemû ciwanê me pîroz bê Gotiye ez gelek silava jî ji muzîkjena re dişînim. Mamoste ez bawer im ez te Mûsa me. Ji Mêrdînê jî em li benda peyama ne, ji Wanê em li bendê ne, ji Rihayê em li bendê ne. Peyamê we hemiyan li ser çava. Ji Almanyayê ji me re peyam hatiye, Aras Beg şandiye. Gotiye roja we bi xêr bê, bernameya we baş e. Spas dikim mala we jî ava. Ê baş em ê berdewam bikin bi peyama mamoste. Ti mamosteyê sporê û tu niha li mektebekê yî, em bêjin wek midur tu dixebitê. Pekî wekî rêvebirekî ji ber ku tu dixebitê, hûn riyên çawa nîşanî zarokan dikin? Xwendekarê we ji mektebê dîn em bêjin bi şenstir in yan na? Xebatê wê em bêjin projeyê wê çawa ne? Bi rastî yanî mekteba min î ya berî vana li lîseya sporê ez dixebitîm. Wana gelekî bi şens min ji alî sporê de. Lê niha mektebek teknîkî hinekî hinekî zehmet yani zehmet zanyeriya ya em ê zanyeriya zaroka kêm e. Lê bes ji alî ew wextêk zarokê ji zanyeriya wan kêm bi got wan bi sporê bi girê di tişkî rengekî gelekî xweş çêdibe. Ama boy zarê wir jî şansek e tu li wir. Belê belê. Em jî şansek e yani. Em werê dikin em zarokan yek bi yek dibêjin tu dixwazî kîjan sporê bike, tu kîjan sporê bi meşxûl î ya ji kêfa te ji çir tê. Li gorî wê em jî em ê bibêjin em plan û programa xwe çêdikin. Yanî zarok bêtir çi dixwazin. Li gor wê em were dixebitin. Em ê bibêjin keç çima te dî dibêjin qîzê me piranî divê ka topkê bidim em voleybolê bilîzin. Lawik Voleybol a jina ye. Ka topkê bidim em futbolê bilîzin. Bi rastî yanî bi vî hawayî carna dimeşî lê bes tenê ne weye. Mesela em dibên ya tişkî din em karin bikin, em karin çi bikin. Mesela em karin bilîzin. Lîstikek hema lîstikek we ji Kolanê anî ew jî lazim e, ew jî spor e. Em were jî dikin, em hinek lîstikê yê yê civakî, lîstikê kevn, lîstikê îro nebûyî federasyon ama lîstik e. Em wana dilîzin. Wana dernegin yani. Belê em wana bi zarokan dilîzin û em wextê zarok nî mes hinekî jîr hebin, hinekî em ê bêjin em ê bên yeteneka wan zêdetir hebe, em wan zarokana jî dost û hevalê me yê antrenor hene, yê saziyan dixebitin hene. Em ji wan re dibêjin Yekî were li cim min heyî gelo hûn karin hûn karin lê binerin. Mesela niha li di tîma Gençlere Birliği de mamosteyek hevalê min heye antrenör. Dema gi spormendkî baş ji Qoserê jî em dibihîsin ya jî derdora xwe. Em ji wan re dibêjin wele sporcîkî futbolcîkî gelekî baş em dixwazin bişîn ka lê binerin. Bi wî rengî jî dimeşe û sporê Mesela zarokê me em ê ê di dibistanê di mekteba pir şer dikin hene. Her roj tê pevçûn ki şer. Rast e. Nav xwendekaran de tiştên wisa dibine. Min min ba wan kir min got heyran ka werin em ê ji xwe re tiştekî bikin. Madem ki hûn şer hez dikin ya em ê we bişînin sporê xweparastinê her roj şer bikin. Boks. Boks, tekvandoyê, kickboks. Yanî eger hûn ji ji vê tiştî hez dikin ka em ê we bişînin vî tiştî. Ew tişta jî heye. Mesela niha Xortekî min di boksê de ew jî li li Muğlayê di şampiyona Tirkî de yî. Ji min got got mamoste ez ê bibim yekemîn ez ê ji te niha peyamê bişînim tê bibîne. Zarokê di civatê de yê şerok em dibêjin. Ya ya ev malbat şerok. Hîperaktîf em bêjin ne wisa em şerok nebêjin. Erê erê yanî yê. Pir wisa dixwazin em bêjin hereket bikin. Yê tebatî nakev wa. Tê dibêjiya ya. Nasekinin. Tebatî nakev te di di malbata de pir derbas bi. Civata me de qurmiçiyo rûnî. Ji xwe re kêlîkê bisekine bite bite. Ew zarokana bi rastî ji sporê re gelekî lazim in. Yanî. Spor wan rehabilite dike. Zar yanî Hinekî laşê Yani aliyek jî spor yê başkirinê heye ne wisa? Gelekî mesela ew dîsîplînê wan çêdike, giyana wan baş dike, wan bi komê re û bi civatê re girê dide. Enerjiyê wan a pir e na ku zarok mesela enerjî Belê belê mamoste çêkir birî mesela ku zarok Diyarim ku hîperaktîf in, enerjiyê wan e pir in. Niha mesela li konjekturê niha berê diyelim ku ez em zaro bin, em diçûn derva işte me lîsk dikir ku me her tim enerjiya xwe çet kir em dihatin. Em li kolana mezin bûne ji ber wê. Alan hebûn. Niha mesela diyelim ku zarok em naşîne derva. Em dibin me re der. Ji xwe ew e. Ev dibin nare wir. Nare wir. Ê kurik enerjiya zar enerjiyê xwe heye. Ê rast e. Enerjiyê ku boş neke işte bîna mamoste gotî hem şerok e ya jî hîperaktîf e. Çimkû enerjiyê xwe boş nekiriye. Em çakin li malê cîran diğeydin mamoste qata xwarê tê dibêje dengê zarokê nas. Mecbur zarê mektebê mamoste diğeydi. Zarê wanî ra spor îlle şart e yanî bînê nên bînê av. Carna mesela di tedî zarok di polê de dikin warinî waqînî tedî hinek hinek mamoste dibêjin ya hela here ji van re bê hiş bin ya jî ji hevdûr dibêjin ez diharim ez divêm Hin hûn karin hinekî din bikin waqînî, disekin di çi mamoste ya bikin waqînî, la bikin waqînî. Bi rastî lazim e ji Lazim e lê mamoste carna pir zêde dibe ez dibêjim. Rast e lazim e lê te dî ders jî li aliyekî divê hebe. Na na di navbera derza de em dibêjin yanî. Ha ji bo teneffüsê hûn dibêjin. Di navbera dersê de te dî him him gim gim ji sinifa tên ya ji pola tên. Eynî wisa te ber mektebê ve tê wisa ye. Ez ji wan re nabêjim hiş min evêm hûn bi ame dikin dengê xwe hinekî din rakin hinekî din bikin waqînî xwe bibetilînin. Ev ji wir tê yanî em dibên ya enerjî. Enerjî xwe çek. Ew enerjî hewceyê bê avêtin. Îro di metrepola di piranî îro te te behs kir ya te got te dî cîran dixeydin hiş bi werneke û wextek wextê dê û bav jî tune bi wan re derkevin bilîzin lê bes di bajara û di gunda de ew zarok bêtir bi şens in. Ji xwe hewş mezin in. Di bajarên biçûk û navçeyan şensê zarokên wisa bêtir. Yanî di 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 vê warî de me dikare veya bibêje yanî zarokêk tebatî nakeve wan ew malbatana em ê bên yê li Qoserê dijîn way Midûriyeta Civan û Sporê li wê derê ya yê li Ruhayê. Li her bajarî heye ne wisa? Li her bajarî heye di midûriyeta wan jî de di her beşê de spor heye. Mesela em mînakek din bidin di Qoserê de mamoste Mamoste îro ji Qoserê torpîla Qoseriyan dike min hîs kir. Mamoste mamoste Xelîl û Ridvan antrenorê meşa lez in. Meşa lez te dî wextê divê ya di meşa lez de. Ne atletîzm ne wisa? Na na ji xwe ew jî di nave di na. Beşek atletîzmê. Atletîzmê de meşa lez e. Yani tu dimeşe ma tu bi lezî dimeşê. A meşa Kemal Sunal ne wisa? A erê belê belê. A posta cem. Di wê meşê de mesela îro di yanî Qoser bi xwe di atletîzmê de di wê meşê de şeş heb şampiyona wan î Balkana heye. Maşallah. Yanî îro em ê vê zarokekî tebatî neket wan wan bibe midûriyetê bê heyran ev tebatî nakeve wan û mamosteyekî rojekê TRT Kurdî digotî ki zarokê tebatî nakeve wan wan ber bi sporê dibişînin. Ji xwe ew mamostê sporê li hêviya zarokê we rê ne. Ne wisa. Li hêviyê ne. Jê wisa hez dikin. Belê. Ê baş e mamoste. Em ê behsa wan zaroka bikin projeyên ku em bêjin mekteb ji xwe dikin ê aliyê wezaretê em bêjin wezareta spor û ciwaniyê jî xwe û wezareta perwerdehiyê jî ji bo ciwanên wisa ez bêjim ji bo hemû ciwanan ne tenê ê wisa beş beş sporê vedike ez bawer dikim. Em ê behsa wan projeyan jî bikin. Deriyê deriyê sporê ve ji her kesî ve ji heft saliya xwe de heta heftê saliya xwe de ji her kesî re vekirî ji xwe. Yanî spor tiştekî were îro tu here Spor bînê ne nan û av e. Li li çînkê mesela li wextê em diherin seha futbolê ya jî seha topê ya jî salona sporê ve di her emrî de di her temenî de însan hene sporê dikin. Yê dimeşin, yê baz didin, yê voleybolê dilîzin, yê handbolê dilîzin. Yanî ji her kesî re deriyê sporê vekiriye dibêjim. Belê mamoste ez ê berdewam bikim peyamê ku hatine jî ez bixwînim paşê ez lewra ez dibînim ji we re dişînim bila ji we re neşînin ji me re bişînin ku ez karibim bixwînim rolê ne dizin ez wisa bêjim torpîl nabe ji min re bişînin ez ê peyamê we hemiya bixwînim deqen ez karibim sohbet bi mamosteyê xwe re bikim lewra telefona wî nasekinê ne wisa mamoste em bêjin. Na tema ez ji xwişkê xwe re bêjim Na mesele Min telefona xwe girtî Bakan heyra. yardımcısı mesele Bakan yardımcısı me Hemze jî wa silav kirî Hemze Ser Yerlikaya. ser çawa. Em mamostê milli takımê me boy wî avî îro ku mesele diyelim ku sîta me me yayın kir me got em ki îro Derkevin derkevin TRT Kurdî yani federasyon başkanî me davê işte belediye başkanî me Yani bila ji nimira me re bişînin ez ê hemiyan bixwînim dema ji we re dişînin tenê win dibînim. Dema win ji min re bişînin wê her kes bibîse ez nimira xwe careke dî bibîr bixim. Baştir dibe. Ji xwişkê me re bişînin ji min Bala bala mamosteyê me diçe ji ber min texmîn kir ji ber wê ama sera qet telefonê. Êdî dinêrin. vê re bişînin, ji min re meşînin. 0 506 567 53 62 hûn dikarin ji min bişînin ez ê hemî ya bixwînim qet meraq nekin. Erê. Heya ji destê min were ez bişim ez tirsim anha jî hemî li ser hev were. Erê, Ê ku erê, hatine ez bixwînim heya niha tabî di navberê de jî negerin lewra ez nikarim bixwînim. Ah telefon jî çû bila rast bibe ez ê bixwînim înşallah. Tedî telefon te war got telefon. Min got hema cê de telefona me çû. Tamam Edilî. Silav û rêz gotiye ji mêvanê te re ez mamoste Îzetîn gelek silava dişirim ji Mêrdînê. Bîstik berê me got ji Mêrdînê kes tune. Erê hûn Mêrdînê re torpîlê dikine yani. Ê ji te re dişînin heyran em dibêjin ji me re bişînin ez hemiyan bixwînim baştir dibe. Ê baş e tenê negerin rica we min ev ji we. Merheba gotiye silav û rêz bernameyeke gelekî xweş e ji Qoserê bawer şandiye mamoste. Tamam me pir behsa Qoseriyan kir ji ber wê ez bawer dikim me bi Rihayê dest pê kiribû. Ji bo Îzzetîn Karaaslan ez gelek hezkirin dişênim Serkan Key şandiye mamoste. Roj baş gotiye em silava ji te û mêvanê te re dişênin. Delal dişênê gotiye ji bajarê Qoserê Serçava tabî di navber de digirin baş ez nikarim bixwînim ez hinek navber bidim. Mamoste em bijin wayê tu wekî antrenorê neteweyî tu dixebitî heta niha em bijin gelek sporvan di ber destê te re derbas bûne. Peki hûn çawa wana Em bêjin perwerde dikin, hûn çawa dest pê dikin? Îro ez bixwazim werim hînî vê sporê bibim, em ê çawa dest pê bikin? Tabî niha Gavadînî mamoste jî got, Merî ew dibe heft salî ez dibêm çar salî mesela zarî min çar salî hatin. Ez dibêm heta ku merî bû heta mirinî sporê bike. Tev tev dilê xwe yê qirêşê birî. Nêta te ew bû yani. Tabî te gotiye ez neşînim qirêşê zehmet e çûn û hatinayê bila bimire. Niha Dê tabî bavê xwe re here. spor tiştekî xweş e. Yani tabî li vê derê yani kickboxê de niha tabî mamosteyê milî taximê kickboxê me. Em ser kickboxê ku ez bêjim. Tabî vê ewî jî bêjim mesela ez eynî zamanda Milli taximê boksê me jî, ê tekvandoyê me jî, Muay Thai'yê jî me. Ama tabî dewletê ji min re gotî ez te didime kickboksê kadro te ê kickboksê ye. Me li kickboksê pir başarı çêkir. Boy wî abî tabî em niha şixulê me tî jî kanî werî sporê bikî. Mamosteyê me jî kekê Elî Ekber cigî kan werin. Em heme wek ekîp diçin. Erê wan ser çavê min re ser rehê min re. Tabî sporê me de mesela sal tune tu kanî werî. Em mesela diyelim ku Elî Ekber abê hat sporê. Em goreyî wî programê didine. Erê Elî Ekber abê mesela ku tê em goreyî wî yanê goreyî pozisyonê wî, goreyî fîzîk ya piyê wî, goreyî anatomîk ya piyê wî. Em goreyî wî şixul wan dikin. Veya te ku zariyek mesela diyelim Şeş salî, heft salî hat em goreyî wî programa çêdikin. Yanê şixulî me em ser bilîmsel sîstemê şixul dikin programê me. Em dibên mesela programê kin, programê orte, programê dirêj. Mesela diyelim ku zarok hat anatomîk yapıya, fizyolojik yapıya wî çi ye se em goreyê wî programê didinê. Şixula wî goreyê wî dikin, antrenmanê wî goreyê wê dikin. Çünkü ku tu wernakî mesela diyelim ku şixulî zaroka û şixulî diyelim ku Fatmê veya te ê Mehêdî ne yek e. Rast e. Boyê wî havî li vê derê bîlgî dikeve dewrê. Yani di sporê de mamoste jî vî îşî zane. Spor ku dikê bikî ku bîlgî hebe yani îhanî ku zanebûn hebe mamoste ku di vî îşî de tam ku hezim kiriye se ew sporê faydelî. Fakat mesela ku nizambûn ku ketê ew spora ne fayde. Rast e. Îcar zirarê dide meriya. Boy wî avî mesela ku werne ser kickboxê Em her sala ku ferq nake yanî yekî heft salî jî were, yekî neh salî jî were, deh salî jî were em goreyî wan programa çêdikin. Îcar tabî em li evê wan dinêrin. Mesela li yetenegê wan dinêrin. Em Yani wek testekê falan Tabii, hûn dikin. tabii, tabii. Mesela em tên şixul dikin, em gözlemê dikin mesela. İşte diyelim ku ji to dirive, ji to lîskê dike, ji to xwe çetke. Mesela diyelim ku ji to pîna davê, ji to kuta davê. Veya to pîn û kuta ji to dav de, kombînasyonê ji to çêdike. Zaten diyelim çar pênc dobe, şeş dobe ku em antrenmanê dikin, em fehm dikin ku Yani va îşa ji vî ra dibe. Va yetenega vî hey. Ve çaxa em çi dikin? Î hanê ku yetenega xwe hey se em vî mesele farklı programekê jê re çê dikin. Mesele diyelim ku pênce merat, wê sed merat, hezar merat. Em nê van da sê çene me seçmiş dikin. Em dibin ku çiqas gencî me ve ciwanê me vê sporê da yetenega xwe hey. 15, 20 Çunku îhanê ku yetenega xwe heye û îhanê ku yetenega xwe tune ne eynî ne. Em vê derê mamosteyê milî taximê me geres em şixulî van bikin, ayrımê van bikin. Ku em ayrımê van nekin, şixulê van nakin, em nikan sîporê pêşta bidin. Rast e. Ez dikarim bêjim mamoste. Tabii. Mesela niha di Bakanlığa Spor û Civana de xebatek wanî were heyî. Di pola mekteba sera te pola çara ya siya li gorî wî temenî mesela mekteba xwendekaran bi wesayetan dikişînin Midûriyeta Spor û Civana di wê derê de test dikin mesela xebatê dikin revê bazdanê dikin em ê bêjin ya ji bo qewetê tişkî dikin. Yanî her beşê de ceribandina. Li wir ew em bêne testana dikin li wan testana de mesela dinivîsînin yê zaroka pişt re mesela rûdinên wana dineqînin kî bedena wî laşê wî ji kîjan branşê re yan ji kîjan beşê ve nêzîkî kîjanê be bi wan re dikevin tekîliyê bi malbata re dikevin tekîliyê dibêje ev keçik ye. Ew mesela branş olarak ê me mesela em ser kickboxê Belê belê yani mesela hat bîra min dibê mesela yetenek Xebateke baş e. Em dibên yetenek mesela ê ane ku gençlik spor mesela li şixul dikin ew ji to şixul dikin ew dan yetenek mesela diyelim ku fîzîkê wî laşê wî gorê judoyê veya te gorê diyelim ku yê voleybolê mesela voleybolê gorê ew ane gorê wî ew dikin ez dixwazim ê me mesela diyelim Hûn di aliyê kickboxê de lê erê alî kickboxê mesela yani mesela tişkê din niha Di ortaokul de, mekteba di orta de wextê tu li zaroka neri di wê de wextî di lazim mesela piranî jî keçik, keçikê me te dî bejn û bala wan jî dirêj in. Mesela hevalekî go go du hev Ez şorê xwe biqedînim mamoste. Berê kerem bikin bila mamoste biqedîne paşê basa xebata bikin. Mamoste pir bi kelecan bû ez bawer dikim helbet. Hela bisekine. Tama îşê me heyecan e. Ne wisa îşê me heye. Ne heyecan be em nikarin tiştekî çêkin. Bi kelecan vê bikin wisa. Em goreyî vê mesela yê tenega xwe çi yê se em goreyî wî diyelim ku berlemiş dikin. Ê ku yê tenega xwe heye se em şixulê programê goreyî wan çêkin. Çunku vê derê Em sorumluğuya me heye. Rast e. Yani Malbat teslîmî we dikin, erê, dewlet mecbur im. teslîmî we Yani li vê derê mesela tenê tabî em riha disekinim. Tabî gora min ne riha ye. Ez ê Tirkiyê me yani. Darime giderê. Ji her derî dikarin werin. Giderê mesela li vê derê ku şampiyona çêdibin. Mesela ku şampiyona çêbûn kurik mesela pirî yeteneklî ye. Fakat diyelim ku wata ku lîsk kir dere kêşe seqetenmiş bû. Va kurka yetenega xwe hey. Gerez aman dibe jî yan însan mesela ku rê de dimeşe jî kana nîk xwe li ber kevrekî keve, nizan erebe kana li meriya keve li vê derê seqet dibe. Her tişt dibe. Boy wî avî Em vê derê gözlemê dikin. Gözlemê dikin mesela îhanê ku yetenega xwe hebe ku nebe şampiyon jî em wî jî degerlenmiş dikin. Çira? Va yetenega vî heye gerek em ser vî şixul bikin, gerek em ser vî teknîkê vî, işte kondisyonê vî, fîzîkê vî, em laşê vî, em vî rin hazir bikin ku va siba di siba ku derkete lîskê ê Tirkiyê, ê Ewropê, ê dinyê gerek me rind temsîl bike. Ê boy vî jî şixulê zirav lazim e. Şixulê zirav. Ê boy wî avî şixulê zirav program goreyê wî, şixulê wî mesela diyerin ku kêmayiya xwe çi yê, kêmayiyê nigê xwe çi yê, kêmayiyê destê xwe çi yê. Yani hûn vana hemiya tespît dikin ne? Tabii tabii kêmayî mesela ku kêmayî çi ye ser ser fîzîka wî, anatomîka piya wî em goreyê wî şixulê bikin ku sebê va derkete musabaqê ve te derkete lîskê niha ku em darine mesela lîskê dünya mesela sal 2023 da em çûne Portekîzê. Li Portekîzê Tabî li wê derê dünya şampiyonesi heye. Lîska dünya şampiyonesi heye. Cumhurbaşkanımız ve Recep Tayyip Erdoğan ez destê wî paş dikim. Ew pir destekê dide sporê me söz da wî. Me got em li vir şampiyon binin. Goreyê wî me şixul kir. Li wê derê mesela 2023 da em li wê derê bûne dünya şampiyon. Me bayraxa xwe rakire jor. Sencaxa xwe rakire jor. Tabî vana va parametrê van hene. Me va temam bûne şampiyon, Xwedê ji Cumhurbaşkanî me razî be, Xwedê ji Bakanî me razî be, tim û tim li cem me bûn, tim û tim li me digeriyan. Boyî wî havî ku sporciyê me dibûne şampiyon, telefona me dikirin, em motîve dikirin ve vav motîvasyona tabî performansê me radikire jor. Ama tabî vana bin van şixulekî giran heye. Newsa yani xebateke dû dirêj heye ne rojekê de nabe. Yani sebir jê lazim e. Sebir heye, metanet heye, dirayet heye ku ana ku nel cem hev bin zaten nabe. Yani mesela diyelim li Portekizê 134 dinê hat. 104 mesela. 104. Seranserê cîhanê 104. El vê derê 104 Welat hatî. Li wê derê her kes dixwaze ku li wê derê herb e aslında. Newsa her kes Erê her kes mesela ez dibêm ku ya bira Tirkiye bayraxa me rabe, sencaxa me rabe jû. Gorê wê em şixulê xwe dikin, gorê wê em programê xwe çêdikin, gorê wê em motivasyonê xwe, gorê wê em odaklanmê xwe, gorê wê işte diyelim ku şixulê xwe çêdikin. Ku em wer nekin Em nikan tiştekî ev bikin. Rast. E boy vî avî ku me şixul kir mesela va şixulana di bin da tê. E helbet yani demeke dûvdirêj e. Xwişka min mesela wanî merî dişinmiş be. Temelê bînê ku ney saxlem be. Ku bîne tişkî ew dibe mesela me deprem kirine. Xwedê rehma xwe şa bike yanegî vefat kirî. Fakat ku me bînê xwe saxlem çêkirine. Me gorê işte diyelim ku li wê derê ku ji me re çi gotine se mîmara vête mihendisa şehîr planciyê wan ku ji me re çi gotibûne se me li wê derê çîmento xwe doğru têkira hesinî xwe doğru têkira vête şoxlî xwe doğru çêkira va tiştê wanî nezin nedibûn. Newsa belê. Ferq eynî. Yani dema temelê me sağlam be tu çi işî temel ku ney sağlam be kuşka. Belê. Em tiştekî nikan çê bikin. Aynı wisa. Boy wî havî yani ez mamostê milli taximê me. Vê derê fikrê xwe dibê me. Ku merî gere çi işî bike bike işî xweş. İşi xwe xweş bike. Rim bike. Mesela ez hatim kekî Zülkif go Me û Ebdulhekîm kekê min Ebdulhekîm me hev nas kir. Edîtorê me. Erê Zerîf go ki go îşî xwe xweş çê dike. Zanî? Binê va tiştekî pirî xweş heye. Yani mesela em hatin tu îşî xwe xweş çê dikî. Va tiştê wanî xweş. Yani toplum olarak jî. Helbet dema em çi îşî bikin em baş bikin. Îşî xwe baş bikin. Mesela temelê wî saxlem bikin. Hera wî de em e pêş de werine. Mesela me îşê xwe xweş kir. Me talem saxlam kir, em bûne şampiyon. Rast e. Wê demê ka ez binêrim antrenmana zaroka çawa derbas dibe. Hûn temelekî çawa didin? We pir behsa temel kir. Ka em binêrin, em hinek kontrol bikin wekî em hatine lêkolîn bikin. Fatma, rojekê em bêjin de antrenmanê te çawa derbas Roja te çawa derbas dibe? Em wisa dest pê bikin. Tu çi dikî? Hinek dikarî behs bikî. Bavê min ser min disekîne zaten. Em bîn destê bavê xwe şixul dikin. Spor salonê min bavê min heye. Em çukliyî de zaten dikin antrenman. Ez şeş heft salî bûm. Hevala min çû derva lîskirin de Bo bavê me min bang kirin were vir antrenman bike go. Te ne ji terê derve bi hevalan re bilîzê. Ji lîstikê dûr maye. Ji lîstikê dûr maye. Ama çikî bûm gom çi rewanî bû ama enaha dibim ku yîkî wanî dikire. Neyse wê demê kêfa te nedat. Hevala min aha îzemiş min dibine ez vir de vir şore dikim me başerê xwe. Behs dikê behsa serkeftinê xwe dikê. Erê loma bavê xwe pir spas dikim her her avê vir de me. Antrenmana me zaten birê xwe dikime ez û birê xwe yoğunluqlu dikine. Maçlara önüm ber maçê min de Ji bo pêşbirkê te maçê te em bêjin ê pêşiya te tu dixebitî. Erê. Tev dişuxulin. Bi saet çenda de şiyar dibê? Serê sibê te bi saet çenda de şiyar dibê radibê? Ew zû radibe ez zû. Pênc hefte radibime. Wele em ji xewê hez dikin te dî ciwan. Tu çima wexwa zû şiyar dibî? Xewa xwe sivik e ev. Açıklığı da alışkanlığı min bû min bû. Ena jî vanê me rind. Tamam tu şiyar bûyî tu saet çenda taştê dikî tu çenda diçê em bêjin antrenmanê dest pê dikê? İşte heft heşt taşte dikime. E dûra neh deh darime spor saloniyê evir dikime. Mekteb tu mektebê dixwînî ne? Erê muallimê beden eğitimi dixwînime Herran Üniversitesiyê. Milli sporcu kontenjanından çûm wir. Baş e. Yanî hem tu spora xwe antrenmanê xwe dikî hem jî tu mekteba xwe berdewam dikî. Yanî ne tenê sporê. Ne wisa mamoste ev jî tişteke girîng e. Hin kes mektebê dev jê berdidin lê dewamkirin û xwendina mektebê baş e. Li vê derê hem Mihêdîn hem jî Fatmayê tabî dewletê xwedê kêmayê dewletê me nede. Amîn înşallah. Dewletê ji mesela mîlî sporciya ra Özel kontenjan çêkirî. Rast. Ew mafê wan e ji xwe. Erê. Yanî bila xwendekar vê jî zanibin, ne bêjin spor çi ye, malbat jî bila zanibin. Na mesela diyelim Fatma kete zemanê me de ÖSS bû. Niha ê van de AYT bû, TYT. YKS, AYT û TYT jî di navberê de dibine du beş. Niha ji wê AYT lazim. Erê niha tabî ketê puaneke xweş stand. Kete nêv sêst hezarî. Feqet got ez kê herime beden eğitimiyê. Û el vê bölümê hez dikim. Tabii beden eğitimi bölümü müdürü jî li vê İsmail Gökhan profesör ew ji telebê min e. El wê derê silav dikim çavê wî radimsim. Ew jî dihate salonê digot îlla mamoste ez hem Fatmeyê dixwazim ku were bölüma me. Boy wî avî Fatma jî hem tabî li antrenmana xwe dikir. Fatma tabî sporciyekî pirî hirsliyê yanê wandabûnê tehemûl nake. Tabî hem bû Dünya Kupası şampiyonu hem bû Avrupa Kupası şampiyonu. Xoceyê me rektör jî pir dixwest ku Fatma were. Niha tabî mamoste jî zana ew jî alanê wî jî. Niha mesela ku beden eğitimi bölümü Yetenega wan heye mesela yetenek sınavı. Fakat ji milli sporcu her tiştekî wan tune. Wana direkt derbas dibin yani. Çünkü vana milli sporcu ne. Erê erê vana mesela çûne derva işte diyelim ku welatê me temsil kirine işte bûne şampiyone. Ku ya şampiyon nebin ji ku welat temsil kir ew milli sporcu ku belga xwestan Kana mesela kê derê dixwaze kana Fatma mesela go ez Rihayê dixwazim. Çünkü li wê derê işte mamoste İsmail heye. Li wê derê rektorê me heye, gevalê me rektor yardımcısı me merî me ne jî. Boy wî avî Fatmê li wê derê tercîha xwe li Riha kir. Fatme na hem darî îsal Birinci, birinci sınıf e. Li wê derê darî mekteba xwe jî hem jî spora xwe jî spora xwe dikî. Berê jî got Fatma niha sporcî Xerliye Belediyesî. Başkanê me ji Xwedê jê razî be destegê didê sporê. Ê Fatmê başarlî Fatmê Cumhurbaşkanê me Recep Tayyip Erdogan jî banê kir çû cem. Pir baş e. Em vê derê serkeftineke gelekî baş. Erê erê em vê derê Cumhurbaşkanê xwe re pir û pir spas dikim. Tim tim cem sporê. Mesela berî Cumhurbaşkanê xwe jî em vê jî bêjin bira însan zanibin. Mesela sporcu bûm. Çaxê işte ya Muhîdîn ne 17 salî nêzîkî 18 salî bûm. Ev vê bêjim aniya me bere însan zanibin. Sal 91 bû ya da 92 bû. Em çûne İngiltere wê çaxê. Em sporcu bûm, em çûne Avrupa şampiyonasî. Tabî em çûn Ewropa şampiyonesî li wê derê li miameleyeke pîs li me kirin. Çima ji ber ku ji Tirkiyê Yani na wê çaxê mesela em çûne li İngilterê. Yani mesela em kirine hindir. Bira însan vê zanibin. Bira ve însan zanibin. Mesela em çûne hindir. Hindir bînê haşa mesela küçük hebûn. Yani bînê ku em suçlu ne. Bînê ku em yani ikinci sınıf, üçüncü sınıf yani vatandaşi li war me me'le kirin. Me'mele me merî war kirin. Em pir xeydîn, em pir xicil bûn yani. Me got çira li me li war dikin? Hata em çûne cem wê çaxê federasyon başkanî me me çû va derdê xwe got, em me got em awatin. Yani gerez mesela pasaportê me xirî me dikem direkt derbas bin. Fakat li wê çaxê nehirandinê li me yê Tirkiye yani welatê me jor da dinêrîn. Jor da. Ew yek ez bawer. Niha mesela ku em darin, em niha darin, ez li vê derê pir pir spas dikim. Cumhurbaşkanı xwe Recep Tayyip Erdoğan binê. Bira va insan zanibin. El vê derê min xwe va yaşamış kirî. Mesela ku niha em darin. Mesela Bêrîhan em çûne Portekîzê, Bêrîhan em çûne Amerîkê, Bêrîhan sala berê em çûne İngilterê. Tiştekî war tune ku yekî Amerîka li şto Memelê dibînî se em jî wer dibînine. Yani êdî welatê me jî bi qîmet bûne. Çaxê xwişka min bire însan vê zanibin. Mesela niha em darin. Em darine mesela em çûne diyelim ku Portekîzê. Veya te em çûne Hirvatistanê, İtalyê. Ku em darine wir wê derê büyük elçiyê me hene li wê derê. Elçiligê me hene. Tabî tên me qarşilamiş dikin, têne mesela lîskandinê me teqîb dikin. İşte bana me dikin, em darine elçiligê me, wê derê em tevnên dixwin. Ve li wê derê etkileşim dibe. Yani em bêjin saya xebatên serokkomarê me îro nêrîna li welatê me jî guherî. Niha çünkü çira ya vê dibêm. Yani me gava dînî min çi şor kir xwişka min. Min got ku mesela zat mendir dikî got ku Kekê Ebdulhelîm îş xwe pir çi xweş çêdike. Mesela hatine vir xwişka min zanî mesela ez hatime vir te îşî xwe pir xweş çêdikî. Mesela min got çi? Min got Tirk dibe ya acizane fikrî min söyleyim. Yani min got ku ku yekî çi çêkir bira îşî xwe xweş çêke. Ku merî îşî xwe xweş çêdike merî însan meriya bawer dike. Rast e. Qîmeta dide meriya. Mesela toplumê de ku em darine derekê. Mesela ku însan tiştê xweş çêdike. Kêfa me tê. Ne war ye? Merî pê bawer dike. Yaw dibê va însanekî çi xwesî xweş e. Yaw merî pê bawer dibe. Ku merî pê bawer dibe jî Her tişt dibe. Ser xweşî. Diyar e we jî îşê xwe pir baş kiriye. Hem Fatma hem Mihyedîn gelekî baş e lê bila hinekî jî heval îşê xwe baş bikin. Ê bira bike. Bi destûra we. Va va kekî Mihemed ji we pir hez kir yani ji we re bi. Em piçek zêde axivîn ez bawer dikim. Erê erê. Bila hinekî jî hevalên muzîkjen em bêjin karê xwe baş bikin ji xwe hûn pir baş dikin. Em muzîkeke guhdarî bikin. Na na vê jî bêm xwişka min bine ji muzîkê fehm dikim. Na na diyar e xwe baş dikin ez leqirdî ez leqirdî dikim. Xwişka min kurmancî nizane hesabê min. Zaza ye dimilkî zane. Çok güzel okuyorsun. Harikulade. Teşekkür ederim. Yani aynı böyle bengi suyu var ya simya taşında bengi suyu var. Aynen öyle güzel bir sesim var. Ê daha em ji em ji vê zêdetir çi ji we re bêjin heyran ê baş e. Hûn muzîkekê ji me re bêjin paşê hinek peyam û ez bi mamosteyê xwe Îzetîn re jî biaxivim. Me xeber neda wî vê carê. Erê Mihêdîn de jî Mihêdîn te Heqê wî nexwe ne wisa. We dora axaftinê neda min heyran. Mamoste te te got ez pir diaxivim ez dorê nadim kesî îro dor nehate te. Çavê min spas. Hinek Mihyedîn hinek jî win em ê bi we re biaxivin. Sira we ez bêm qediya tamam em muzîkek guhdarî kin. Ferhuma Rozê torê Meymano Meymano Meyman Derdim hey dermano derdim hey fermano serimire ferman degirano roze tore meymano eze tore meymano sario Derdim hey dermano derdim hey dermano serimire ferman degirano roze tore meymano eze tore meymano sario Usarno, amove, usarno, amove, ez kurbanê çim burqê tenê destê xwe re destê min kê piye şibî serê koyê duzgînî. Usarno, ahove, usarno, ahove, ez kurbanê çim burqê tenê destê xwe re destê min kê piye şibî serê koyê duzgînî. Derdim hey dermano derdim hey dermano serimire ferman degirano roze tore meymano ezo tore meymano usario Derdim hey dermano derdim hey dermano serimire ferman degirano roze tore meymano ezo tore meymano usario Îşê xwe pir pir xweş kir. Dengê pir xweş bû. Ew qas tiştê xweş got. Ez bawer dikim muzîk û spor bi hev ve girêdayî Evrensel in anê. Ne wisa mamoste. Mamosteyê me keçika wî heye. Erê. Du keçikê min hene. Du keçikê we hene Tu tim bibore. bana mamoste dikî. Zaten mamoste bînê xwedî vir ev dikine. Wan postî ayrımcılığiyê dikine ya. Na wele ez ji serê sibê min bore daxivin heyran ka bisekine. Mezinê me yê. Ême li gor me yani dera mezin lê biçûk napeyivin. Em ê were Na min bêjin. xwest ez balê bikişînim ser vê kesên bi sporê re eleqedar muzîkê jî baş zanin. Pir pir xweş şorê dike. Ji ber min çi got Roza? Roza li piyanoyê dixe, keçika mamosteyê me. Bi rastî Leyla jî li piyano dixe. Ya em wê jî dişînin piyanoyê. Yanî spor û muzîk bi hev re ez bawer dikim diçe. Na eynî na mesela. Ê wayê dîsa we peyv ji min stand. Evrensel na na. Divê ez peyam bixwînim bisekin. Ê tamam mamoste me mamoste tişkî me îdare bikin. Mamoste bûn wanê zanî. Na ku em darin li gîderê ku em şorê dikin. Va nixaşî mamosteyê zanî ku darî derekî île ku şorê dikî gerez midahale bikî yanî va boy wê di xwişka min ê te boy wê bînê te dîbînim ew jî birê min e boy wê awî Mezinê me yê şeref. Em îro na lê tu zanî divê divê ez peyam bixwînim lewra me got milet peyam bişîne. Na muzîk ez ji muzîkê jî pir hez dikim boy wê awî. Çavê min mamoste hevî. Ê baş ez hinek peyam bixwînim bi destûra we. Lewra me bîstik berê me got ji me peyama bişînin gelek peyam hatine. Roj baş silav û rêz gotiye spasdar im ji bo bernameya we. Hêvîdar im ev bername û gelek bernameyê din jî bibin rêka werzîşê ji bo ciwanên me hemiyan gotiye. Bi taybetî jî ji mamoste Îzzetîn re gotiye serkeftin. Taha Taştan şandiye mamoste mala we ava. Bi rastî em bi vê û mamosteyê xwe pir kêfxweş bûn bi vê bernameyê gotiye. Ez birayê mamoste Îzzetîn, navê min Silhedîn gotiye. Ji me re silav şandine ser sera ser çava. Dîse roj baş gotiye. Ji mamosteyê Zêtîn re, mamoste îro ez bawer im me pir me behsa mamosteya wan kir, peyamê we bêtir bêjarî çêbûn. Roj baş ez dayika Mihyedîn û Fatma Nûrsev ji we re gelek silava dişênim. Programa we gelekî xweş e gotiye. Ji hemû mêvanan re silavê dişênim. Bîrsen Akaltun şandiye. Ji zaroka re şandiye ji we re neşandiye ji we re bêjim. Bira canî xwe sax be. Ê baş e. Bav jin jiyan azadî jin ser serê me ne. Em jin her tim. Erê ser serê me ne. Mala we ava em bêjin. Merheba ji Almanyayê gotiye keça delal ji hemû ciwanê me re ez gelek silava dişêm ji dê û bavê ciwanan re jî gotiye ez gelek silava dişênim. Aras bek şandiye mala we jî ava. Ê baş ez berdewam bikim. Merheba ji we re ez avukat Muhammed Yildiz Tekin meha Nozdehê Gulanê pîroz dikim. Ez xalê Nûrsef û Mihyedîn im. Ez gelekî silav ji we re û ji hemû mêvanê we re dişînim gotiye. Ew jî xalê wan şandiye ser sera ser çava. Silav û rêz ji we re, ji civata we re, ji Mêrdînê ez xwişka Îzzetdîn, mamoste Îzzetdîn im gelek silava dişînim gotiye. Heft xweşkê min hene. Îzzetdîn şixulê xwe rin kirî. Reklama xwe rin kirî. Na na êwe jî baş êwe jî baş hatine. Em 13 hev xwe û biranin. O ê maşallah. Niha Mêrdînê direkt ji wisa ne. ewê hatim. Ez direkt ji maçê hatim yani. Vê derê niha maça me dewam dikî li Stenbolê. A me we girt me we ji maçê anî ema. Em mecbûr xwişka me bana me kiriye me werine. Me got em rê nîşan bidin. Em di emrê xwişkê xwe de ne ku kî çavan ki ser çavê me re. Estağfurullah mamoste mala we ava me got em rê ji ciwanê xwe re vekin. Îro roja wa ye cejna wa ye. Gelek spas dikim. Ê baş e silav û rêz gotiye ez ji Îzzetîn Xoce re gelek silava dişînim. Mêvanê we gelek hêja ne Muhammed Ertaş Qoserê şandiye. Merheba, roja we bi xêr bê gotiye bi taybetî ji cîranê xwe mamoste Îzzetîn re gotiye cîran Elî şiyandiye. Wekî mamoste gotiye ez bawer me reklamek baş kiriye. Silav û rêz gotiye seba hevalê Îzzetîn Karaaslan pismamê Delal ji Îzmîrê nivîsandine ji me re ser seraser çava. Tu zanî çima ê wî baştir xuya dikin mamoste? Ê aliyê we ji te re dinivîsin, ê wana ji min re dinivîsin. Tevî Erê erê. pirsgirêk li vir derdikeve. Me zanibûye niha wê ew kît bûye zaten kilît bûye telefon. Telefona me wê xerab. Erê wê xerab bûye. Û tişkê din jî heye mesela mamoste mesela ê antrenör hew tekîliyê wan bêtir bi sporcî er heye yanî bi spormend er heye. Zarokê wan çiqas bira sed hebe du sed hebe bira 500 hebe. Mekteba dibistanê lîseyê em lê xebitînin. 700 hebe, 1000 hebe. Ji ber were hinekî xwendekarê me bêtir in. Erê niha mesela tabî li vê derê lîsansli sporcu ê me niha mesela 65 federasyon hene. 65 federasyona da işte em ê me em sisiya dana. Niha mesela nêzike 500 hezar lîsansli sporcuyê me hene. Bi giştî yanî Erê erê Tirkiye giderê Tirkiye gider yani faal olarak yani yani ku sporê dikin. E boy wê dan 81 mesela diyelim ku diwalê me kickboxê dikin. Yani kickbox li giderê heye. Îcar kickboxî tabii son dönemê de Mesela niha nêv 65 federasyonê de 2019, 2020, 21, 22, 23 em di nêv 65 federasyonê de bibîrîncine. Yani di Ewropê de, dinê de, uluslararasiyê de tewr madalyê fazla wanîn em in. Ê Tirkiye ne? Tabii. Boy wî havî Cumhurbaşkanî me ji me pir hez dike, em jê pir hez dikin. Em dixwazin ku ê dijî bira werin. Em rêberiyê ji wan re dikin. Axaftinê bidin wan bila ji me re behsa beşê din bikin. Tamam. Em li wan binêre. Ji Îzzetîn Xoce re ji Dîkmenê silav hatiye. Baş e mamoste me pir behsa kickboxê kir. Ez dixwazim hinekî behsa antrenmanê bikim lê ez ditirsim mamoste peyvê bistîne. Ez ê bi we dest pê bikim. Ji ber wê yekê niha wezaret kîjan xebata dike? We gotiya mesela zaroka dibê li wê derê wek ceribandina pêk tîne. Ji xeynî wê li mekteba hûn dema we kesek fêm kir kî qabiliyet heye, hûn bi malbatê re dikevine têkiliya weke mamoste. Ew çawa çêdibe bi rastî em mamoste sporê yê li mekteba dixebitin. Em ji gişar silavê xwe dişînin ji hevala re û ji dosta re. Ji ber barê me li gorî mamoste wan tişkî bêtir giran e. Li gor min te dî. Mesela em di bi malbatê re tekîldar in, zarok gelek li cem me hene. Ew zaroka dema ke em wî di wê fikrî tê dibînin ya wê hezkirinê tê dibînin mesela hinek qîzê me bîska di min ê mînak bide mesela diharin mekteba hefta ya şeşa bejna wê yek û 75 îro wê ew bejna gi voleybolê kir yanî sporek bejindirêjayî bixebite wê pêş dibikeve mesela malbat. Na wê çi bike sporê hewce nake, wê eşofman li xwe ke. Ev rexne pir tên kirin li aliyê herêmê. Vê gotina mesela dema li Îmam Xetîbê dixebitîm ji min digotin mesela midûriyeta Îmam Xetîbê digotin mamoste keçik ferace li xwe ku derkev derza bedenê îtîmiya jî ya sporê wê çawa be ya min digot nabe. Yanî bi cileke wisa însan nikare spor bike. Mesela hinek dê û bav digotin bira mesela qîzê min eşofman li xwe neke yani ez nahêlim. Me digot tu zan heyran ser çawa ser sera. Îja veya jî mesela ew bîrbûyîna, ew baweriya, ew hezkirina wextê malbatê me dikeve tekîliyê û mere mere û malbat hevdu nas dikin, baweriya malbatê û dema ku merer tên bi destê merev berdin. Mesela wextê îro em ê bibêjin di civatekê de gi spormendekî baş li mektebkê hebe gi hayê kesî jê çênebûye. Belkî Hayê wê ciwanî jî ji wî tune yê. Rast e, belkî ji wê kabiliyeta xwe baş nizanê. Di wir de wextê mamoste wî kifş dike yanî divê kî tu ji vê beşê re fizîka te li gorî vê beşê baş e kam te bi hevalekî bide naskirin. Di wê çaxê de mere li midûriyeta werzîşê ya spor mesela li wê derê hevalê dixebitin em dibên mamoste vay xortekî were heye jî keçek were heye qîzek were heye Em dixwazin veya bişînin ka lê binerin. Bi rastî wextê ku diherin zaten dema mamoste di axaftinê jî dibêje ya wextê ku axaftinê zev dike bernade. Wextê tu ciwanekî dişînî cin wan jî nima berdidin. Yanî çun ji ber Qabiliyeta wan dibînin. Gi dibînî ca dîsa bernadin. Ev jî heye mesela di wî warî de midûriyeta ya sporê bi rastî li ser disekine. Û di mekteba jî dibe heyî mesela em ê bibêjin di mekteba de gelek tîmê mektebe mesela yê Koserê em dibêjin ya spor lîsesiya wan di tîma handbolê salê çûnî bûbû Tirkiyê de ya duyemîn. Yani taximê wan ê tîma wan. Yani her beşên cuda cuda hene mesela hûn dibê handbol. Belê belê. Behsa tenîsê, behsa santrancê ev jî spor in. Ev jî heyî ji xwe ji xwe bi spor zaten dema Kasparov di santrancê dibi dinya yek dinyayê dibi yekemîn jê dipirsin divê xebata te ji ku hatî Divê ji bazdanê hatî, ji revê hatî, ji sporê hatî. Dema min spor dikir min hemla santrancê jî bi xwe dimeşand. Belê. Yanî bi rastî spor tenê ne futbol yanî veya em giş zanin. Peki mamoste mesela ez vê ji we bipirsim. Îro piranî extiyarê me jî vê yekê dikin. Mesela diçin doktor, doktor dibêje ya hinek spor bikin, bimeşin. Yanî em vê sporê şaş fêm dikin gelo destpêkê de jî me ev pirsî lê ji bo ku piçekî li aliyê herêmê jî em difikirin dê bavê me Yanî ji xwe wextê emeklî dibin teqawît dibin ji xwe ji malê dernakevin. Mixabin ev jî pirsgirêka me ye. Ê em li van aliya dinêrin ya zilam 60 salî ye ama li ser xwe ye elhemdile. Aliyê me ne wisa ye. Yanî em çi tavsiye bikin bila hê jî çi hebin. Tu zane silava em bav bapîrê xwe yextiyarê xwe jî re bikin. Rastî qedrê wan ji me re heye û keda dê û bavê me jî gelekî li ser me heye. Îro wextê ku emir temenê însan pêş dikeve Te dî divê di xortaniya xwe de hingî me kar kirî di civaniya xwe de îcar niha di mer de bûyî êş û elem ne wereyî. Wextê dema doxtor ya bijîşk ji kesekî re dibê tu çû malê sporê bike ji xwe re bimeşi bi xwe re nabînî. Yanî ew ew hezkirin jê çênab gerek hinek em ê bêjin ewledê wan ya zariyê wan bi wan re bimeşin. Bi hev re em bimeşin bi hev re bimeşin. Ji ber ku tu dî di îxtiyara de hey dê û bavê xwe jî em dizanin civatê jî divê aya dê çonga min, aya dê parsiyê min, aya dê pişta min ê. Ev hemû ji bêhareketiyê ne wisa? Ji xwe ji wir tê wextê ku tu însanek em divê ya diqerime laşê wan qerimiye. Qasê wan em ê bêjin ji çî ketê qasê wan kêm dibe qas dihele xwe ji goşt berdide ji ber vê yekê yanî em divên ez carna dayika xwe li bim yadê tu îro meşiyayî. Kurê min wala ez meşiya min. Yadê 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 yadê. Ez ez mirim ne wisa. Ya jî em jin hinekî vê şaşiyê dikin. Em divê li malê ji xwe em îşa dikin. Ev spora me ye. Ew jî nayê qebûlkirin. Yani tu karî çî livandina laş de hinekî rast e dikeve û laşê te diliva ama ji bo meşê nayê wê wateyê. Mesela tu rûdinê tu tezbiyek destê te tu werda dikişînî ya jî tu tişkî dikî tam ew jî baş e ji bo movikê tilîkê te baş e. Lê ne werê yanî nayê wek Nayê wê wateya sporê Ciya cihê meşê nagire, tiştek cihê meşê nagire. Yani meş niha ez ser xwe bibêjim va sê sal bûyî her şev yê 30 deqî ge ez nemeşim ez canê min xurt dikeve. Ez xwe werê yani ez vêm qey tiştek bi ser min dihatî. Lazim ez derkevim meşim. Yani em dibên ya tedî divê hînbûnî bi merev çêdibe. Meş jî ge hînbûnî bi te çêbibe Heya emrê te hebe. Tu bimeşî ji bo tenduristiya te baş. Baş e wisa baş e ka ez ji Mihyedîn bipirsim ew rojeke wî çawa derbas dibe mamoste hinek jin behsa ciwanan bikin. Me behsa extiyara kir îro roja ciwanan ye ji ber wê yekê. Rast teqez rast dibê. Mihyedîn tu rojeke xwe çawa derbas dikê ê ku li te temaşe dikin mesela ê ku di emrê wa bi te re em bêjin wekî te ne bila hey jî çi hebin û dîsîplîneke wisa xweş te bi dest xistiye. Mamosteyê te yê îngilîzce ji min nivîsandiye. Dibêje merheba ez mamosteyê îngilîzî ê Mihyedîn û Fatmayê bûm. Ji zarokatî ve ew pir bi dîsîplîn dîsîplîn bûn. Silêman Tuzun şandiye ji we re. Ez dixwazim tu behsa rojeke xwe bikî. Antrenmana bûm ez bêm di sê antrenmana bûn hebû. Koşey, sparingey, fitnessey. Sparing çi ye mesela? Sparing ez û Misal xewela min xewela min ez Yani aynı kilo xwe da vana boksê dikin mesela. Antrenmanê dikin. Antrenman boksê Dure jî yani bînê ku lîskê dikin lîsk. Sîpa lîskê ew pir ney sert yani. Yani wek antrenman wek dibe ısınma hareketleri carna dibe. Isınma değil. Yani mesela diyelim ku lepikê lepikê xwe dikine destê xwe Li hev dixin ama pir sert ne. Ölçülü. Li gor qaîdeyê. Belê. Erê. Ne pir sert e. Wanî dikine. Nîv saet warge, saeteke koşu dikine, saeteke jî fitness, saetek nîv. Sonra Tu serê sibê çenda de şiyar dibî? Ez ez xew hez dikim ya. Tu wek Fatma nînî. Erê ez bînim. Heta ku em ji wî xew re dikin. Çawa tê antrenmana wan? Walla ez nizam min re Şeş, heft, vargeya wê min. Neh. Mesela tu taştêke çawa dixwî? Taştê te dî girîng e. Hin sporcî hatibûne vir Medenî û Baran Çelîk ew jî dîse bûbûne yekemînê cîhanê belkî hûn nas dikin. Digot em di taştê de 30 heb hêk dixwin. Ya min got hûn çawa dixwin? Ev jî tiştekî girîng e. Proteîna xey. Hûn jî 30 hebî dixwin yani? Erê na sê, çar, pênc ferq nek erê. Yani ne sih heb. Na na. Ewana hîn î tu dî min sporê giran dikin. Rast e ew piçekî giran bû. Ewana î sporê giran dikin. Ewana ama mesela ji van ra yani proteîn lazim ama yani ölçülü be. Newsa divê xwarin û vexwarina wan jî bi tend. Tabii tabii yani. Xwe ew ji çî ke te mesela tu rojê çi xwasî em ê bibêjin enerjiyê xerc dike tu sê hezara xerc dike. Ji te re 3000 lazim e. Tu 50 xerc dike pênc lazim. Mesela me vên spora kickboxê 5000 xerc dike, 6000 xerc dike. Li gorî wê xwarinê me re bixwe ji bo qelewbûnê jî rind e. Helbet ji bo tenduristiyê jî. Pekî hûn bi diyetisyenekî filan re hûn dixebitin an hema mamoste? Mamoste men jî zaniye diyetisyenê min jî hey. Ha diyetisyen wî jî heye yani. Erê erê me na mesela Diyerim ku hem yani tabi meriyekî me jî li vê derê diyetisyenê me. Li vê derê tabi di milî taximê de jî hene mesela em vê derê ayirmiş dikin. Yani mesela sporcu royê çiqas gava dînê mamoste jî behs kir. Gorê şixulî wî mesela gorê performansê wî diyelim ku lîska Tirkiye heye. Em dikê programekê çêkine. İşte antrenmanê giranbûnê wê em wê derê hesab dikin va çi qas dikê şoxil bike, çi qas kaloriyê bişewitîne, vê derê çi qas proteînê wê rake. Goreyê wê em ji wan re xwarinê çêdikin. Ew jî gorê programê, goreyê şixul xwarina xwe dikin. Tabii li vê derê yani xwarin pir önemli. Neyse yani xwarin jî li vir roleke baş e. Xwarin pir önemli çünkü tu xwarinê xwe ölçülü nekî tu yani nêv bilimê de nekî ew xwarina zirarê dide meriya. Mesela ku tu antrenmanê giran dikî mesela. Antrenmanê giran bikî tu mesela xwarinê xwe sivik bikî nabe. Vê qewta te zayıf be. Wasta koordinasyonê te zayıf be. Gorê bir gerez merî dengê rin çê bike. Yani divê ew denge hebê ne wisa? Boyê wî havî özellikle tabii sporciyê me em ê hane ku lîskê rind dilîzin, ê hane bûne şampiyon. İşte antrenman programiyê wan ku em çê dikin em gorey hem mesela xwarinê wan İşte gorey şuğulê wan. Yani hûn hemiyan performansê wan bi hev re hûn eyar dikin. Mecbûr ku wer nekî nabe xwişka min. Mesela min gava tînî çi got? Min got gerez merî ku çi kirî jî xwe xweş bike. Rast e, rast e. Niha li vê derê mesela zarê me, ciwanê me vana li cem me pir qîmet in. Mesela diyerim ku dinê bi te de Nizam zarî te hene nizam. Ez bekarim mamoste. Eyn bekarî. Ez mamoste re bêm ha. Mamoste Xwedê qedereke xêrê ji te re veke inşallah. Mesela mamoste Roza ne werge çavê Roza radmusim. Leyla jî em Tê çavê Leyla jî maçî kir. Çavê Leyla jî paş dikim ê Muratcan jî ê Hîra jî. Niha ku ê Muratcan hene Hîra nebim ê biqehre. Roza Mesela ku em bêjin mamoste em dinê bi te din tu dirnaxekî roza didî me? Nade. Ne werge. Nade. Çira? Mesela ewladê meriya wiqas bi qîmet in ne werge. Lê lê tişkê em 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 ser gav dikin hey mamoste rast e ewladê her kesî qîzê wî kurê wî ji wan bi qîmet in. Nerive vir biqedînim. Mamoste tew ku eme firsetê dîbînê heye eme dirojê davê ye. Mamoste wê jî qet peyvê naqedînin. Noqte li ba we tune vîrgul dewam dikin. Bê divê behnekê bistîne heyra. Behnek jî dorê bidin me. Ez ser Na na baş çavê Ez ser ew ê şorê dikim me. Bira însan zanibin. Mesela mamoste her tim derdikeve. Na mamoste jî cara ewil hatiye. Neyse yani vê derê Ewladê meriya bu qase bi qîmet e ne werge. Ewladê xwe tê teslîme te dike. Rast e divê tu hey jê. Te bawer dike ne werge. Bawerî pir bi tiştekî qîmet e. Rast. Na însan goreyê min fikra min mertebê tewre mezin însan bawerî bike. Rast e. Ku yek were bawerî min bike ez dibêm Tamam ez însanekî rind im. Helbet. Zanî va tiştekî pirî önemlî dibe dibê me. Yoksa va mamoste xweş şorê dike. Boy wî habî însan hîcar jî cîwan ku têne cem me bavê xwe ku diyê xwe tên va ewladê xwe teslîme me dikin gerek em ji bavê jî Gerek ji dê jî ji giya çêtir lê binêrin. Lê binêrin. Ew sê Hereketê wî jî dîqat bikin. Qîmet in. Diya min. Binê min ji got, min got dirnaxê xwe tu roza tu didî ku ez nadim. Dema La mamoste jî peyva xwe biqedînê paşê em bidî guhdar. Wextê dema ez hatim bernamê hevsera min ji min re got, got tu çû got dora peyvê bid hevalê xwe. Yanî min daye hevalê ne ki min daye hevalê xwe. Ez bawer im îro me pey mamoste çavê min lê tiştên gelekî xweş dibêje mamoste hûn jî tiştên hêja dibêjin helbet em bêjin her kesekî wek hev nabe şêweya mamosteyê me jî gelek baş e zarokan jî gelek tiştên hêja û xweş gotin. Tu jî baş î xwişka min. Spas ez îro pir kêm diaxivim mamoste. Îro me Tirk dibe yükünü hafiflettik. Na wekî te gotî ji xwe ez her tim dibirim. Îro peyv peyva wê ye. Mêvanê me ji me re qedir bilind in. Mêvanê me bi me bawer bûne û hatine mala we nava. Ê baş e bila hevalê min jî ji me re muzîkekê bixin. Bila sohbeta me xweştir bibe. Ne wisa? Ê baş e. We ji dengê hevala me hez kir ji xwe. Pir pir jê hez kir. Ê baş e. bike li min li min rebene li min xerîbe. Her li dinê bê mala ava ê baş e. Gelek peyam hatine mamoste ez dixwazim bi peyama berdewam bikim. Dayika Îzetîn Xoce şandiye gotiye ji bo we hemiyan ji bo hemû mêvanê te silava dişiyênim. Mala we ava em jî tên destê we em jî silava ji we re dişiyênin. Dîse ji me re ji Antalyayê hatiye gotiye silava ji we re dişiyênim ji hemû mêvanê te re ser sera ser çava. Roj baş Emîn Beg şandiye gotiye ji birayê Îzetîn re ez gelek silavan dişiyênim. Ser sera ser çava ji bo we hemiyan em bêjin. Merheba gotiye ez gelek silava ji mamosteyê xwe Îzetîn re dişînim ez têm destê wî gotiye Senanûr Arman şandiye mamoste. Dibêje di jiyana min de cihekî gelekî mezin digirê lewra di wa heyamê ku ji bo destmalê pirsgirêk hebûn ew li pişt min sekinî û ez sporvana bedmîntonê me. Rast e. Newsa yanî bi rastî ev tiştekî Şagirta min î Îmam Xetîbê bû. Min xwest ez ê bibim sporlî sesî malbatê wê çax destûr neda lê bes ew ji pê min neqetiya. Kîjan cara lazim bû min cir bû alîkarî. Bi rastî hinek mamoste di ji bo xwendekaran pir giring in. Di jiyana wan de cihekî gelekî giring digirin. Mala we ava em bêjin bi saya heme mamosteyan em bêjin. Roj baş gotiye ji bajarê Qoserê ji hemû mêvanê te re ez gelek silavan dişênim. Ramazan Aktur şandiye. Gotiye bername gelekî xweş derbas dibe ji bo ciwanan ev bername gelekî hêja ye mala te ava em jî spas dikim bi rastî ciwanê me ji bo me hemiyan jî hêja ne em dikarin vê yekê bêjin helbet. Merheba roja we bi xêr bê Memet Pekşandiye gotiye ez ji bo hemû civata we silava dişêm bi taybetî ji muzîkjenê we re dibêjim ji hevalê me muzîkjenê re hatiye em spas dikin mala we ava. Dîsa rast pêk şandiye me ate xwend. Muhîtîn Orak şandibû şandiye ji me re. Gelek spas dikim mala te ava ji bo van nêrînê te yî xweş mamoste. Ew jî nivîskarek e ji Mêrdînê ye. Ji ber wê jî bi taybetî ji mamosteyê me Îzzetîn Karaaslan re silav şandiye. Gotiye serkeftin û serfirazî ji bo we hemiyan gotiye. Saeta we xweş mala we tev de ava. Ez bi hinek peyamên din berdewam bikim. Merheba ji Îzmîrê gotiye ez dinivîsim. Ji birayê Îzetîn re ez gelekî di silava dişînim. Ez pismamê wî me nivîsandiye mamoste. Silav ji we re ji mamoste Îzetîn re ez dişêm xwişka wî Saadet nivîsandiye. We got em 13 xwişk û biran ne wisa? Belê belê. Xwedê rehet sihetiyekê bide we hemiyan em bêjin. Xwedê emrê hemiya bi sihet derbas bike îşallah ji bo me hemiyan. Hatîce Mehmet Çınar şandiye, Silav roj baş ji Murat Akaltun re gotiye, Nozdehê Gulanê ji bo hemû ciwana ez pîroz dikim. Hatîce û Mehmet Çınar ji we re şandine. Ser sera ser çava em bêjin. Merheba ez Mihyedîn û Fatima mamosteyê wayê îngilîzî me gotiye Suleyman Tuzun dîsa ji me re peyam şandiye. Gelekî silav ji we re şandine. Bi rastî çiqas tişteke xweş e ji bo mamosteyan ne wisa dema xwendekarê xwe li cihekî dibînin. Hêsteke pir hêja ye ne wisa mamoste? Şerefek, şerefa gelekî. Ez bawer dikim niha we gelek kes bi saya her du mêvanê min jî serbilind in. Ji xeynî dê û bavê we belkî nasê we derdora we xwendekarê ku li cem we xwendine hevalê we niha dibê ev hevalê me ne. Ez bawer dikim ev jî tişteke geleke xweş e. Em berdewam bikin dîsa. Emel Karaslan şandiye ji we re gotiye ji bernameya we re ez gelek silav dişînim. Gelek xweş derbas dibe. Ji mamoste Îzetîn re ez gelek silava dişînim. Însanekî pir rêzdar e û pir baş e gotiye mamoste. Ji dile gotiye. Ji bo hemiyan gelek spas. Ez bawer dikim dawiya peyama nayê. Ya dawî jî ez bixwînim paşê em hinekî sohbeta xwe berdewam bikin. Arîf Saraç şandiye. Silav gotiye, Bernameyeke gelek baş e ji Murat Xoce û ekîba wî re ez gelekî silava dişînim. Li Rihayê karên gelekî baş dike Barış Pınarı nivîsandiye mamoste. Ez silav dikim. Çavê wî radimis. Ê baş e ez bawer dikim hin niha bes e ewqas peyam wisa texmîn dikim. Belê belê. Em bêjin ê baş e mamoste. Ez ê berê xwe bidim mamosteyê xwe hinekî wek ku xeyîdî bû. Ya xeyîdî dibe îro tê tu xwişka min ya. Ez spas dikim. Na we gelek behsa xebatên hêja kirin. Me got ya însanek çawa were we got em ceribandina dinêrin, em li wan dinêrin ka kîjan qabiliyeta wan heye. Piştî vêna we tespît kir em bêjin îro kabiliyeta min heye an tune ye. Ê malbat carna destûrê nadin yan jî pirsgirêkên derdorê derdikevin hûn wana çare çareser dikin. Em niha wanî xwişka min vê tabî li bölgeyê me ez şixulekî li wir pir giran dikim mesela. Niha va tabî soruneke mezin e. Erê erê mesela ez çira ew dikim mesela Fatmê. Destegê pir didimê. Li vê derê li wê bêlgê mesela kurmancî jî zanim. Boy vîya wî ku ew dibe mesela em darin. Mesela li vê derê îl temsîlciyê me hene. Meseleyê Merdînê me sala çûnê jî li Merdînê Tirkiye şampiyonası çêkir. Çira? Me got bira bînî sporê çêbe, kultura sporê çêbe. Bira însan werin binêrin. Binê li vê derê jî qîzê me sporê dikin, qîzik binê tiştê xweş dikin, tiştê xweş dibe mesela. Yani hem dikarin spor bikin hem îşê xwe bikin. Aynen. Boy wî avî em vê derê çi dikin? Mesela ekîbê me heye. Zanî. Mesela li vê derê bölgê me îl temsîlcisi telefona min dike. Yaw dibê mamoste li vê derê qîzê me hene. Pire yetenekli ne ku em destî van bigirin ê vana herin lîskê dünya şampiyonu bin. Rast e. Boy wî avî em darine mesela darina cem spor il müdürü. Darma cem spor il müdürü pêre işte dipeyvim şorê dikin. Dura ku ew dikin mesela wali yardımcısı re. Ê hane ku sporê dinê re. Mesela qîzike diyelim cîwanê me Qîzike yetenekliyê ku em desta bigirin, qîzik dikê here jor. Em çi dikin? Em darine cem bavî qîzikê, diyê qîzikê em pere şorê dikin, pere dipeyivin. Em dibên wanî, em durumê jê re dibên, gerez dibên wanî be binê qîzike yetenekliyê. Niha tabî bav jî, dê jî, mesela li bölgê me qîz aslında cemê pir bi qîmet in. Rast e. Zanî tebî mesela hin kuşto pir bi qîmet in. Yani ku dibên derkeve derve acaba tiştek were sêrê. Rast e. Wanî düşünmüş dibe. Yani ne ku pê bawer nake. Ama dibe ku derkeve derve ku tiştek were sêrê ez ê çi bikim. Dilê wî ranake. Erê dil ranakî. Em darnacem, em pêre şorê dikin. Mesela ara ara Fatmê dibin mesela Lîska Portekîzê lîskeke me yê Tuncelî jî ew bû şampiyon, dünya şampiyonu, li vê derê Ewropa şampiyonê me hene. Li bölgê ku kî qîzandin binê ova qîza me jî bûye şampiyon. O binê işte Cumhurbaşkanı banê kiriye, baqên banê kiriye. Yani hemû ke örnek Vê derê wanî me yani geres em pêşî van vekin, ku em pêşî van vekin. Mesela qîzê me bi xwe bawer bikin zaten. Benderî hezar peyê yani. Rast e. Boy wî avî ku va îletişima em ew dikin, çê dikin ku bawerî jî çê dibe dew diqede. Ji xwe ew bawerî hebe ya bawer dikim her tişt çareser dibe. Bawerî yani li ser vî îşî bawerî heye. Çira? Çünkü bav û dê ser qîza pire evin yani pire hilûkin hilûk. Rast e dil nerm. Hilûkin dil nikane rake ya qîzik ama ku pê bawerî dibe. Mesela Ku em darin mesela li Rihayê veya ta ku li Merdînê veya ta ku li Şirnakê ku li kur be. Ku qîzik têne mîlî taximê bav li min digere pêşî. Zanî mamoste e qîzê te ji te re dişîne me. Dev diqede êdî. Ku ew sewtê min ew zane. Erê ew zane ku bi destî ku qîza min şitonî ez bînê qîzê xwe dibînim. Ez bînê qîzê xwe lê dinêrim. Tabii ev jî girîng Bînê e, ev qîzê jî xwe ez jê taybet e. hez dikim. Bînê qîzê xwe destî wê digirim. Bînê qîzê xwe li paş wê disekinim. Bînê qîzê xwe ku dixwazim lîskê de tiştekî mezin be. Mesela qadê kêmayê dewletê me nede. Mesela îro lîskandinê dinya şampiyonasî. Zanî? Ku dira mesela li Portekîzê bûne dinya şampiyonası. Ê trilyon nîvekê dewlet dayê. Pera mesela devlet trilyon nîvek pera dayê. Yani ev jî Erê, piştgiriya ku dewlet zanî, didê ê wan hîcar kesan. ku bu dünya şampiyonu îcar unwanê xwe heye. He, Kane her mektebê têkeve. rast e. Ku mekteb ketê şunda, ku mekteb qedand, dewlet kontenjanê dide vana. Ku li kur dixwazin dare li wê derê dibe beden eğitimi öğretmeni, muallimliğê dike. Vqas imkan dide. Ve ew qas xwendiye binerin ev jî tiştekî yani arêyeke ama din e. li kuşka min mamoste jî zane yani li lîska Ewropayê lîska dinê ne kolay e. Rast e. Zehmet e. Ama ne zor e jî. Yani dema bi pergal û bi Şixul. dîsîplîn bixebitin ne wisa. Şixul diya min. Binê min gava dînî got çi? Ez tim vê dibêm bira sebê ku örnek be. Însan bira şixulî xwe rin bike. Mesela cîwanê me jî Mamosteyê xwe ku rêber be şixulî wî ki kire ber wir ku bê wanî bişixule programa wî çêkir ku rê programê wî rin bişixule ku. Yê tenega xwe jî heye wê muwafaq be. Rast e. Bes bira şixulê xwe xweş çêke. Ser soriya te jî mesela em şixulê xwe wanî dikin. Ser baweriyê diya min. Vê derê toplumê me tu jî xwişka min î, mamoste jî birê min î çûk e. Em vê bölgê rind zanin sosyolojî wê bölgê anê baweriyê. Rast e. Ku te bawerî kire ortê Ku bi te bawer kirin dew diqede. Êdî daw diqede. Wan yani yana ku li me sêr dikin wan jî mesela ez zanim tiştekî ney kolay e yani zehmet e. Tu bi sporciyekî heta wî işte diyelim ku şixul dikî ya em ser meseleyê xwe bim ya heta ku sporciyekî em derdixine wîtrînê em perîşan dibin. Saeta lapa digirin mesela wanî heye va pê me darin êdî. Rast e. Hewna mesela programê çêdikin. Hewna mesela em dibên te îro çi xwar, kîlo te çi yê, te va şixula kir, te va işte rivê xwe kir, te va işte giraniya xwe şixulî. Vana gî mesela va parametrana ku gî têne cem hev ku tiştek çêdibe. Yani Va jî yekê tiştekî bê navê. pirî bi zehmet e. Belê. Ê ku em vê zehmetê dikişin îcar ku yek mesela tê dibe qîzê xwe naşînî me sporê. Baba tu çira naşînî sporê mesela? Belê. Çira tu naşînî sporê? Va qîzka işte şixuliyê, va qîzkayê baqil e, va qîzkayê bi ehlakliyê, bi dariyê tê ye. Ê na naşîn. Ê boyî wê li vê derê bawerî. A ku tu çûyî mesela xwişkeke bînê me bi te re here tam ew qediya. Mesela yeke bînê Fatime bi xwe re bir tev diqede yani. Em şixulê xwe ser qîzka wanî çêdikin. Li ser vê gotinê dixwazim tişkî bêjim. Mamoste got ya bawerî ya dê û bav ji qîzê xwe ve te dî hez dikin û ji ber we rê naxwazin te dî tiştek bê serê wan. Yani mere ji wan bipirse bê ka ew çima naşînin. Yani we we nerîna me mesela ez jî dikarim bêjim dê û bav wextê mere bawer bibe û derfetê wan hebe lê ne were. Mesela wextê bi racî ew hezkirina ser qîza temam rast e. Her dê û bav ji qîzê xwe ji ewladê xwe hez dikin ama yani çi ji qîzê xwe re kirine? Ez mesela ez jî bipirsin yani çi ji qîzê xwe re kirine? Yani bêtir Tamam te ne şand sporê lê te çi da berê? Erê erê. Ha em ê ji qîza xwe pir hez dikin dema te qîza xwe zewicand te şand ser qismetê wê te çi ji qîza xwe re kir? Min daweta wê kir. Ey te te çi? Te jêr ne ne daweta yê te ji bêrîka xwe kir an te ji bêrîka ê li hember kir? Yani hes ew derbas bû. Ser çîkê min got yani ser heskirina dê û bavê li ser qîzê. Yani ya ji heskirinê zêdetir ez barim dibê wê derdor çi bêjê. Ha mesela ew civat. Yani wê pismamê wê bê te keça xwe şandiye apê wê wê bêjê belkî xaltîka wê dibêje cîran dibêjin. Ama ku bawer bike wê bişîne. Mamoste niha beriya niha bi 15 sala bi 20 sal berê ve wextê em diherin Qîzek me pantorek li xwe dikir ya jî eşofmanek li xwe dikir, cîran cîran ew mafa di xwe dît, yaw çima qîza te werê li xwe kirî ya jî çima wer xwendin jî werê bû mekteb ji gunda qîzê me nikarîbû çena xwendinê. Demek nêzîk di dest bi xwendinê kirine. Yani rast e ev ne demeke dûr e. Îja spor jî wê ev kesanê ku bi xwendin ji wan bû hesret ya ji kesê ku nehatin mekteb ya ji kesê ku spormendîtî tê de hebû neşandin sporê ew kesana wê hinekî bêtir rêya qîzê xwe Mamoste em tiştê xweş bên xweş. Hemû zarokên xwe re. Tiştê xweş bibin. Mamoste min tiştê xweş Ev jî rastiya civakê ye. Bila hinek dê û bav jî bêna zanibin. Niha binê toplum zanî çito çêdibin. Toplum. Ku mesela dê û xwe bava de kalka de ku çi dîne se Wergî dewam dike. İşte em jî dibêjin bila ev nav Ama biqedê. va hêdî hêdî Mamoste. hêdî hêdî va wê degiş be. Ez ê karim Helbet tişkî gav bêjim. bi gav Zanî ev wê tê degiş tê be. Niha guhertin. hîro hîro nozdey Mayisê ye. Evet, tiştên xweş. Zanî Dibêjin cejne. cejna cîwanayê. Mamostê min. Divê Gere ez em tiştê xweş bêjin. Baş e, Ez te re bêjim. Dema me hindik ma ez ê we bidim sekinandin. Ez hedefa Mihyedîn bipirsim. Wextê me nema mamoste hûn her du jî biborin. Qisûrê nemêzin. Gotin a genca ye, a ciwana ye. Mihyedîn hedefa te çi ye? Em wê naş te bipirsim. Hedefa me ê kategoriyê mezin hey. Virda şey şampiyona dünya bûme. Olimpiyat hey. Kickbox olimpiyat Çend çend sal 2028 da olimpiyat dibe. Burada burada jî olimpiyat şampiyonu dixwazim. Wana erê. İnşallah dema hûn bûne şampiyon dîsa em we bînin. Vê carê em Îzetîn Xoca nayînin. Em ê we tenê bînin. Em ê bernameyeke cuda we bînin mamoste. Em çawa bikin. Ê baş ez dixwazim ji Fatma jî bipirsim. Fatma bi rastî bavê we însanekî pir em bêjin qedirşînas e lewra rêyeke baş ji we re vekiriye. Yanî ez dixwazim tu behsa hinekî armanca xwe bikî. Tu dixwazî êdî ji vir şûnde ji xwe te şampiyoneya dinyayê bi dest xistiye lê ji vir şûnde tê çi bikî? Tê çawa dest pê bikî ez wisa bêjim. Niha Cîhanê şampiyona bibim dixwazim. Singê xwe bilind bikim bavê xwe, dî xwe, kulfetê xwe, welatê xwe singê xwe bilind bikim dixwazim. Dûra dixwazim ku bînî bavê min bibim, talebe min bibe, ez bînî bavê xwe şampiyon bikim. Erê antrenore bibim dixwazim e. Ez bînî bavê xwe bibim. Navê xwe her kesî zanibe, navê min her kesî zanibe. Ez dixwazim e kisika keçika rind bikim. Va toplumê min de zanibe kisika keçika başarmış bibim. Dikarin her tiştî bikin e. Erê kane her tiştî bike. Hedefe me va ye. İnşallah em bêjin hedefa ciwanê me xweş e. Ez ser vê ew ê tiştekî bêjim. Bi kurtasî bêje. Hindik ez dikê bêjim ez ser pîska û ser peya. Niha tabî li vê derê bîlim ademekî tiştekî pir xweş gotî. Ez hem tirkî bêm du rojî kurmancî bêm. Elbet dibe kerem bikin. Dibe diyor ki bir erkeği yetiştirirseniz sadece bir kişi yetiştirirsiniz. Bir kadını yetiştirirseniz önce aileyi, sonra mahalleyi, sonra ilçeyi, sonra şehri, sonra da toplumu yetiştirmiş olursunuz. Rast. Çağdaş ve uygar toplumun yolu kadından geçer. Yani bu wî havî yani mamosteyê mezin war gotiyê. Gotiyê ku hûn peyakî eğitime pêdin sadece yekî. Tenê. Yekî tenê. Ama gotiyê ku bi qîzê xwe ya te jinê xwe ku bi eğitimê pêdin wine pêşiyê mal, dura mehelle, Belê. dura Rast. şehîr, dura jî wê toplumê wina çêkin. Rast. Toplumê çağdaş uygar nêv jina da derbas dibe. Rast. Ku jin ne eğitimli bin, ne ser nigê xwe bisekin ew topluma gelişmiş nabe. Ew toplum nare pêşî. Ku em çiqas degerê bi qîzê xwe din, em çiqas qîmetê wan din, çiqas wan pêş de bidin, wê toplumê me wiqas xweş be, wiqas rin be, wiqas gelişmiş be. Înşallah em bêjin ez hinek peyama berdewam bikim dema me hindik ma paşê zê gotinê dawî bistînim ji mêvanê xwe. Silav gotiye ji mamoste Îzetîn re biraziyê weşandiye. Ez ê kurt kurt bixwînim mamoste ji ber wê biborin. Dem baş Aşîra Goyan Aram Bîrhat Babat gotiye ji mamoste Îzetîn re silava dişînim ji we re silav hatine. Ji WhatsAppê jî çend heba bixwînim. Merheba Fatma Çîçek ji Îzetîn re gotiye ji Mêrdînê ez silava dişînim ser seraser çava. Silav ji Qoserê gotiye ser seraser çava. Biborin lewra dema me hindik ma zê kurt kurt bixwînim. Merheba Îzetîn Karaaslan xalê min e ez gelekî silava jê re dişînim gotiye ez têm destê wî gotiye ser çava. Dîsa ji Mêrdînê gelek silav hatine. Biborin piçekî dema digerin tevlî hev dibin lewra. Ez vêna jî bixwînim ji mamosteyê xwe re Îzzetîn Karaaslan re gotiye ez ji Diyarbekirê ez gelek silava dişînim. Ez xwendekarî Mert Onur Aydın im gotiye. Dibêje mamoste roleke pir mezin di jiyana min de pêk aniye lewra rê li ber min vekiriye ez gelekî jê re spas dikim careke dî bi saya we gotiye. Ez bawer im mamoste gelek cî di cihê xwendekara de di jiyana xwendekara de digirin. Silav û rêz gotiye 19 Gulanê ez bavê xwe Îzetîn Karaaslan ez min şaş nexwend înşallah Abbas Karaaslan şandiye. Bavê min e. He, ez bavê Îzetîn Karaaslan nivîsandiye rast e. Îzetîn Karaaslan gotiye ez pîroz dikim roja nozdehê Gulanê wisa nivîsandiye înşallah min şaş nexwend. Silav û rêz ji we re gotiye ji Îzetîn Karaaslan û mêvanên we yên hêja re bernameya we gelek xweş û giring e em bi kêfxweşî seyr dikin. Xesû û xezûrê mamoste Îzzetên ji Qoserê. Ew jî dê û bavê we ne. Gî gî ew kirine ya. Neyse. Organîze kiriye. Xwedê kir te te berê a bavê min xwend yani xwesû xezûr. Paşê jî a xesû û xezûr me xwend. Ê xem nîne ew jî dê û bavê me ne. Em wisa bêjin ne wisa xezû û xezûr jî em ber çavê xwe reş nekin. Merheba gotî ez ji biraziyê xwe mamoste Îzzetîn re silava dişiyênim. Doktor Abdullah Karaaslan çend deqê me man derhênêrên bila bêjê ez gotinê dawî bigirim. Dema me nema wê demê ez bi giştî spas dikim ji we hemiyan re. Mala we ava Murat Akaltun, Fatma Nursev Akaltun û Muhyedîn Akaltun. Mala we ava. Mamoste Îzzetîn Karaaslan, mamosteyê werzişê gelek spas dikim ji bo hemiyan. Dîlan Yaşar, Zülfü Kartakgül, Saîm Erten û Alî Ekber Ergun destê we sax be. Xatir bixwazim em bi muzîkekê xelas bikin. Belê 19 Gulanê cejna Atatürk bi bîranîna Atatürk Spor û ciwaniyê ji bo hemû ciwanê me bi xêr bê, pîroz bê. Ev muzîk jî bila ji hemû ciwanê me were em qîmet bidin ciwanê xwe û pêşeroja xwe bi xatirê we. Mavilim, mavi şelim, mavilim, mavi şelim tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. Kurban oldum Allah, kurban oldum Allah tez gönder kavuşalım mavilim, tez gönder kavuşalım mavilim. Mavilim her gidiyor mavilim her gidiyor her gini terk ediyor mavilim her gini terk ediyor mavilim her gün başını yesin her gün başını yesin yarim elden gidiyor mavilim yarim elden gidiyor mavilim. Zozan, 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 lele zozan, lele zozan. Zozan, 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 lele zozan, kevecale. Refe refe kazan lele zozan lele zozan Refe refe kazan lele zozan kevecane Bir yaseri kazan lele zozan lele zozan.